Êvara we bi xêr bînerên Çarpel Medya û Peyv TV îro ez û hevkarê xwe Ebdulbaqî Huseynî û herwiha mêvanê me Cedan Elî em ê bûyerên dawiya vê hefteyê vê hefteyê bi we re bi we rêzdara re binirxînin em ê û bi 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 têbinî û pirsê we em ê gelekî kêfxweş bibin û birêz rêzdar Cedan Elî tu bi xêr ser çava hatî. Nav xêrê de be spas. Belê mamoste Ebdulbaqî tu jî bi xêr hatî ser sera ser çava re hatî. Spas êvar baş. Mamoste di vê hefteyê de mijarê me hinek giran in. Hêvî dikim ku mêvanê me jî bikaribe bersiva me jî bide. Hinekî hewa jî li Hewlêrê germ e. Bi kerema xwe eger bikaribî bi qasê ew kekî biyografiya mêvanê me jî ji me re ji bo guhdaran re temaşevanan re ew bikî dê gelek baş bibe. Gelekî baş. Êvar baş temaşevanên hêja, temaşevanên Çarpel Medya her wekî dî jî Peyv TV hûn te bi xêr hatin. Mêvanê me yê ezîz îro siyasetmedar Cud'an Elî ye. Xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye. Ew bi xwe ji dayik bûye sala 1957 li gundê Keşikê li herêma Dêrika Hemko. Her wekî dî jî xwendina xwe ya seretayî û navî li gund û li Dêrikê qedandiye û paşre çûye bajarê Qamişlo li Hîmo li wir xwendina xwe ya lîsa qedandiye li Cihê aletên zîraî sala 1978. Piştre çûye xwendina enstîtûtê xwendiye li bajarê Reqayê ya ku çarsaziya wek dibêjin erda dike ew jî di warê zîraetê de ye, çandeyê de ye. Sala 1980 de li wir xwendina xwe qedandiye. Paşre li wir li Furatê, li çemê Furatê wek projeyek hebû li wir kar kiriye heta sala 1992. Paşre vegeriyaye bi xaka bav û kalan Dêrka Hemko li wir di dayîrak zîraetê li wir kar kiriye heta sala 2000. Ew xwe ji biçûkanî têkiliya tevgera siyasî ya Kurdî li Kurdistana Rojava bû. Di dema hefteyî de digel ku temenê biçûk bû, paşre jî ket partiya Pêşverû û ta giya pelûka ku bû endamê komîta navçeyî di sala 1998 de. Paşre dest dev ji partiyê berda sala 2002 Demek baş qedan bê ku bibe partîzan karê xwe dikir. Di sala 2010 de dîsa bû endamê Tevgera Reformê an Çaksaziyê Kurd li Sûriya, em bêjin grûpa Mamoste Fêsel Yûsif. Ewî jî çend sala li wir kar kir, dor 11 sala bû endamê wir. Paşê dev ji wa jî berda. Em ê paşê jê pirsin çima ew qasî dev ji partiya berdide. Paşê bû endamê Partiya Demokratî Kurdistanê Sûriye sala 2021 ku ana dîsa endam e û li cihê pêşê wek serkirdekî wê partiyê yê li herê li Hewlêrê dijî jiyan dibe. Mirovekî bi jin e û sê keçê wî hene û sê kurê wî hene. Ev bi kurtayî me li derbarê mêvanê xwe Ezîz Cedean Elî got, eger tiştekî zêde li cem wî hebe me kêm kiribe ew kare bîne ziman. Fermo kek Mîrza. Belê gelekî spas. Wextê te behsa jiyana wî kir ew xwîdana xwe paqij dikir îca çima ez jî nizanim ya Hewlêr germ e ya tiştê ku te got germ in. Kam binêrin kam kam binêrin çawakî ye. Belê. Belê bînerên hêja pêşiya ku em derbazê bernameyê bin vîdeoyekî me heye li ser mijarên ku em ê li ser wan biaxivin em ji re jî daxwaz bikin bira vîdeo me jî nîşan bike em tev bi hev re lê binêrin û paşê em derbazê mijarê xwe bin. Belê birêz Cedan Elî tu carekî din bi xêr ser sere û ser çava hatî û mamoste Elbaqî tu jî bi xêr hatî ser çava re û bînerên Çarpel Medya û Peyv TV jî silavekî din car din ji bo we hemiya me bi hev re gudariya vîdeoya xwe kir û me sernivîsê xwe ya ji mijarê xwe tev bi hev re dîtin û em ê niha îca yekser derbazî mijarê xwe bibin. Birêz Cedan Elî eva 31ê meha borî li Fransa birekî parlamenter û ewên din ê parlamentoyê Piran ewkê wan hejmara wan ku dibû 102 kes daxwaz ji Neteweyên Yekgirtî girtin ya jî dewletên Ewropa girtin, dewletên dinyayê girt xwestin ku Kurda ya jî rêveberiya xweser biparêzin û her wiha daxwazekî kirin ku ku ew herêma ku di bin kontrola wan de ye bibe herêma parastî ya jî zona parastî ya jî heleqa parastî werhasil kembera parastî ji ji teyare û ji balafira eva çiqasa di nav raya giştî de ya jî di nav dewletên der û dor de û her wiha dewletên ku niha li wê di herêmê de ne li ser wan bandorekî çawa dike bi dîtina we? Hûn dizanin ku di pêşî de di 1990 de wextê qasê ku tê bîra min dîsa Fransa ji bo Başûrê Kurdistanê daxwazekî eynî bi wî awayî kiribû û îro jî ji bo Rojavayê Kurdistanê daxwazekî wisa dike. Cenabê we çawa dinirxîne? Zor spas ji bo bernamecê we û her du berêzan û ev derfeda me û şerefmendî ke ji me re bi rastî ku ez karibim îşev mêvanê we bim, karibim bi qasî xwe hinek rehnayiya bavêjim ser tişta li gor nerînê xwe û dîtinê xwe tiştê derbas dibin. Di serî de ez dibînim heger piştgêriya ji derve û dewletên zilhêz ji miletekî re û ji qedîkê re hebe bi rastî tiştekî gelekî baş e û sereke ye û ew e a ku vê vî miletî û vê qediyê meselen diparêzê ji bûyerekî mezin, ji krîzeke mezin ew dibê. Wek te kerem kirî te anî ziman di 91 de wexta ev koçberiya milyonî nav lê kirin çêbû li Herêma Kurdistanê. Serokê Ferensa xanima wî Daniel Mitterrand her du jî bi rehmet in yanî ewana roleke gelekî mezin leyîstin dûvra Emrîkan û Encûmena Navdewletî her ketine bin ewekê de in û biryar hate standin ev devereke parastî ew nabe. Ev niha Jixwe ev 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 karê sereke ê miletê Kurd e ê kesayetiyê Kurd e ê dezgeh û muesesat û û rêxistinê Kurdî ne ê ku net net aliyê netewî de kar dikin û divê xizmeta miletê xwe û qediya xwe bikin divê va kara bikin. Bi taybet jî niha hejmareke baş mezin ji miletê Kurd ji xorta û gênca li Ewropa li dewletên Ewropa belawela bûne û zehf bûne, hejmarên mezin çêbûne. Piştî krîza Sûrî ji 2011 û vir de hejmar Sûriyê me jî û berê jî Kurdê Bakur û ê Başûr û ewna Rojhilat li wê derê zehf bûn. Kurdê me yê Sûrî carê kêm bûn Kurdistana Sûriya bes ana hejmareke gelekî mezin li wê derê. Bi rastî gereka li her hawayî û li her dergehekî û li her pencerekê bixin ku karibin doza xwe dêne ser her masekê û piştgêr jê re çê bibin û palpiştiya wê werê kirin ew newkin. Niha ev mubadere bê enstatoyê bê bê çi ya a Ferensî perleman hinek perlemaniyê Ferensî beşek ji wana tiştekî gelekî baş e ez dibêjim fêda miletê Kurd û qediya Kurdî tê de heye lê heger Ê meselen ê go se'î kirine û kar kirine go vî dengî bigihêne wa û an jî vê tiştî ji wa bixwazin go palpiştiya krîza em bêjin bakur û bakur û rojhilatî Sûriya Ferat kirine. Bi rastî ez ne gelekî di vêna de bawer im go xwediyê Eskalê xwediyê dawê. Got taybetmendiya xwestinê ji bo netewa Kurd bê, got wilo bê gelekî baş e û pîroz e û gereke gavê wilo gelek werine avêtin. Ez bawer nakim rêveberiya xweser a ku hey ev şeş heft sal e an jî ji 2012 de em bêjin bûye desthilat bi radestin di nav wa û rejîma Beşar de çêbûye bi çi rengî bê anha desthilata li nav lê kirin gelek navê wê guhertin her xwestin di talî de jî û xuya dike destpêkê de wilo weke proje bû li cem wan e, divê taybetmendiya netewa Kurd tê de newê xuyakirin, ne diyar bê di proja wana de. Ez divêna cihê gomanê ye û cihê dilmanê ye jî bi rastî ne cihê dilrehetiyê ye. Heger bi taybetmendiya miletê Kurd li Kurdistana Sûriya ev xwestek çê bibe û li hemû parlemanatê Ewropî û ê demokrat ku palpiştî peyda bibe û çê bibe xelkê me karibin vê xebatê vê bizavê bikin tiştekî gelekî serkeftî ye û baş e. Lê ev rêveberiya xweser bi çi dezgehê xwe û saziyê xwe ku xwe gihandibe wê derê, ê min gomana min de yanî rast e ama em armancê dixwazin, em em berhemê dixwazin bê ka berhema wê çi bê yanî belkî bi navê yesartiyê bê, bi navê eleqatê bi çi rengî bin yanî taybetmendiya kurdî ku tê de nebe. A Kurdistana Iraqê taybetmendiya kurdî tê de bû. Bi rastî ne gelekî dişibê hevdû. Daxwaz belkî di di eynî şopê de ye, di cihê de ye bes mixabin ev rêveberiya henê nebûyî rengî dixwaze. Ez wilo dibînim. Tiştekî baş e û wê baştir bane ku taybetmendiya netewî tê de hebane. Xwesteka wê. Belê elbet pirsê min li ser gotinê te gelek in em ji mamoste Ebdulbaqî jî pirsên îro em wî wek mêvan qebûl dikin ve ew jî li ser vî mijarî gotinê wî li ser pirsa ewilê heman pirs ji bo te ye cenabê te ye mamoste ka cenabê te çi dibêje? Bêguman wek gokek Ced'an anî ziman mesela gelek cudabûn heyî di navbera rewşa Kurdistana Başûr û rewşa an e îro ro em bêjin Kurdistana Rojava an jî desthilata li Kurdistana Rojava. Mesela Frensiya yanî parlamenterê Frensiya dema ev daxwaz kirin gelek armancê wa jê hene. Yek jê ew nakokiyek mezin di navbera Frensa û Tirkiye de heye. Û ev nakokî ji 2011 dest pê kir dema ku Sarkozy ji Erdogan xwest Got divê ti îtîrafê bike bi kuştariya Ermena. Ji wê demê de gelek nakokî di nav Fransa û Tirkiye çêbûn. Ji ber vî hawî hertim Fransa dixwaze tiştên hebên li dijî Tirkiye wê bi kar bîne. Ji ber vî hawî ev mesele hat xwestin. Lê Rêveberiya Xweser ji mêj ve kar dike ku ev dewletên mezin di riya kanalê xwe yê diplomatî de bêje ka bi me jî me jî bidin nasîn yanî ka bêjin ev herêma ha ku herêmek me yî taybet bi me ve ye bi Rêveberiya Xweser re ye. Weke Ced'an got mişkilet ku de ye ev dewletên mezin wê taybetmendiya kurdayetî tê dinabînin. Ji ber vî yê xwe nadin ser. Yanî tiştekî bêjim Rêveberiya Xweser gelek mirovê xwe şandin Amerîka. Ev mesele bi war gengeşe kirin ku bele îtîrafeke yanî me bidin yanî me bidin qebûlkirin bi xwe Amerîka qebûl nekir, çûn Rûsya qebûl nekir, çûn Îspanya hinekî ew jî di bes li Parlemana Katalonya hinekî yanî wan qebûl kirin wek rengekî ji renga in ew jî bindest in, miletekî bindest in. Her tim Ewropî li wê herêmê dinerin wek herêmek Kurdî. Ew nizanin wê desthilatdariya ha ew wek wek Ced'an dîsa anî ziman Ew elaqeta xwe dixwazin navê kurdayetiyê ser hilînin. Ew dixwazin wek taybetmendiyek herêmê hebe hemî xelkên tê de tê jiyan bibin. Lê belê hatin hatin Nerwêj jî şandek wa şandek rêvebiriya xweser hat Nerwêj ew dixwazin bi kaxezekê bilîzin kaxeza DAIŞ hebûna DAIŞ li herêmê. Dibê ev DAIŞ li cem me ye, hûn jî dewletên mezin in, em ê vê fayla DAIŞ têxin destê we li muqabilî wê. Hûn ê bêjin ev herêma Rêveberiya Xweser herêmek serbixwe ye, yek kare pêşerojê bibe herêmek serbixwe. Lê belê Nerwîciya ji war got herin baba herin. Mesela DAIŞ ne mesela we tenê ye, mesela ki navnetewî ye û eger bê çareserkirin wê Amerîka wê çareser bike ne hûn yê kesên vê daxwazê dikin. Belê. Ji ber vî hawî ev mesela baş wego kek Cilan got, yanî eger ev dewletê hanêkê pêşerojê bêjin ev herêm herêmek serbixwe ye û em qebûl dikin, lê heta îro ro ev sînorê wê herêmê nayê nehatiye duristkirin. Yanî wexta lê biner wek herêma Kurdistana Rojava Îro ro gelek herêmên erebî jî ketî nav de. Eger em bêjin rojhilatî û bakurî Ferat gelek herêmên erebî jî ketêne. A di dua Tirkiya gelek herêm wek got bêjin daqurt kiriye wek Efrînê, wek Serêkanê, wek Girê Spî. Yanî ew mesela ku wê nas bikin wek herêmek serbixwe gelekî zehmet îro ro. Ji ber va weko faktoreyên ku em anî ziman. Belê. Belê gelekî spas ez cardin dizvirme mêvanê xwe Ced'an Elî. Birêz Ced'an Elî tu zanî ku heta ku kar li nav welat çênebe li Ewropa kesekî nikare tiştekî bike. Eva eva jiyana tebietê em 30 sale li Ewropa me ez zanim çawan kiye ku karekî me yê siyasî li welat tune be li Ewropa nikarî zêde tiştekî bikî. Eva yek Ji bo wî eger hûn bi xwe li welat tiştekî nekin, ji Ewropa tiştekî nexwazin ji ber ku ew nikarin tiştekî bikin. Ewa yek a duduya cenabê endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û her wiha endamê ENKS'ê ye. Baş e, Rêveberiya Xweser li gor cenabê we di nav hestê wan de, helwestê wan de ewkekî Kurdistanî tune. Ê we li hember vî daxwaza parlamenter û senatorên Fransa çi hewlekî we da, çi hevdîtinekî we çêkir, çi çi pêşwaziyekî we kir, tu beyanê we di wî warî de heye? Belê, ême dibêjim weke Encûmena Niştimaniya Kurdî komîtê wê ê ku di rêya opozisyonê re kar dikin û komîta têklayiyê ji derve a Encûmena Kurdî dewletek nemaye û Ferensa bi taybet zêdeyî carekê dîtine û ser astê bilind jî û daxwaza Da'ma piştgêriya mafê Kurd di hundir wê Sûriya nû de. Ev Sûriya nû a ku Komelgeha Navdewletî dixwaze ku tiştekî jê re sazî tiştekî nû çêbike, sîstemeke nû jê re çêbike, dewletek demokrat be, axir yanî bi destûreke nû em tim û tim wek Encûmena Kurdî komîtê me çûne kîja dewletê û taybet jî em behsa Ferensa bi îtîbar niha ev mijar navê Ferensa hate ser zimanê. Zêdeyî carekê, zêdeyî carekê û li vir jî qunsulê wana jî li hemî dere dewletê ku hene komîtê me carê çûne. Bi rastî helwesta Ferensî ê me em dibêjin, em dibînin tiştekî baş e wek dewlet, wek fermî. Ne weke meselen partîke bi tenê an jî çep an mesîhî, demokrat bê ka kîjan ji wan e yanî wek dewleta û desthilat palpiştiya xwe didê xuyakirin ji mafê kurd û qediya kurdî û miletê kurd û doza wêna re lê tu zanê ku biryarên navdewletî hene di rêya Opozisyonê re, di rêya Îtîlafê re komît endamê komîtê wêne tim û tim ê Kurd tê de hene û li Amerîkana û dewletê Ewropî û dewletê Erebî û cihê ku diçinê de ez dîsa dobare dikim Ferensa jî cihê ku wa dibînin û wextê serokê Ferensa hate Herêma Kurdistanê jî û wezîrê wa yê Çi wezîrê wa, çi berpirsê wa, rayedarê wana gotêne vê derê, bi rastî rayedarê wa baş e hevalê me kar dikin ku bibînin û palpiştiya wa û do û de'ma wa ji mafê Kurd û doza Kurdî Kurdistana Sûriya li Sûriya tevayî yanî di nav opozisyonê de wek pêkhatîkî miletekî pêkhatî ser xaka xwe û eslî sereke divê di ber çavê dewletê mezin re derbas bibê û divê destnîşan bibê di doza me ev e. Di destûra Sûriya nû a ku kar li ser dibê û gelek lawazî ketiye û ew ê de. û di Sûriya nû ku di her biryareke navdewletî derheqa Sûriya de û çareseriyê de werê danîn û û pêkanîn û tewqî bibe û an jî biryar wernestandin, em hewl didin ku ti cara Kurd jê nemêne bêbeher, bi qasî xwe hewldanê dikin. Me ev tiştê henê kirine. Ez dîsa ez nuqtekê dubare dikim weke Mamoste Evdilbaqî gotî, doza Kurdî di Sûriya de bi vî rengê ku rêveberî xwe nêzîk dike û herêmê erebî ku tevlî kirine û qurbaniyê ku dane û di va herêmê erebî de ereb jî li cem wa qebûl nabe, wê rojekê li cem beyaniya jî qebûl nebe û li cem komelgeha Sûrî jî qebûl nabe ku Kurd herin Minbic û Tebqa û Reqa û Dêra Zorê bi rê ve bibin û bibine rêveberê wa herêma û ewna bikin. Heger me karîbane, heger me karîbane bi taybetmendiya xwe kar kiribane em heme bi hev re xwedî yek helwest bane di aliyê maf û doza kurdî de wê bi gelekî rewşa kurdî cihê wê xurttir ba, muezzeztir ba di nav komelgeha navdewletî de û dewletê ku em dixwazin tê de meselen cihê xwe bibînin û palpiştiya wa bi dest ve bênin. Belê ez mamoste Elbaqî ez ê werim ba te pirsekî min di vir de heye li ser gotinê wî li ser gotinê cenabê Cedan. Birêz Cedan tu zanî ku yek ez pirsa ew ê bikim piştî vî daxuyaniya parlamenter û senatorê ew kê. Pirsa min ew e enekese tu hewlekî da ji bo wî ku biçe Fransa bibîne ya jî enekese beyanekî ji bo wî derxist? Eva yek a duduya a duduya em dizanin ku opozisyona ku hûn behs dikin heta niha di nav xwe de bi xwe ji bo mafê Kurda tu tiştek beyan nekiriye mesela ziman tînin ew jî ji şerma xwe tînin ziman lê êwe Wek ene kese karê xwe bi wê ve girêdaye, hûn ji bo wî çi dibêjin? Ême me ti daxuyanî ji bo em wilo weke zelalî, zelalî nêzîkî hev bin bi hev re biaxivin yanî. Me ev em em wek Encûmena Kurdî bi vê daxuyanî an jî helwesta hinek perlemaniyê Ferensa ji bo rêveberiya xweser ê me em heta vê deqa ku em bi hev re diaxivin Em ne beşek in ji rêveberiya xweser a PYD'ê. Ji ber wê yekê, ji ber wê yekê ne me xwestiye ji wana bi vî rengî ku îtîrafê û bi erêniyê li ser meselen hewiya wê, nasnama wê ne nas bikin û palpiştiyê jê re bikin. Ne me xwestiye, ti daxuyaniyê me tune ne, helwesta me nîne, me ew nedîtine ji ber ku ne ji bo me ye ev sal, ev ev ringê ku bûyî. Ev e yek. Di adî ino ji di aliyê opozisyonê opozisyonê îtîraf nake ê me di nav me û ez naxwazim ev mijar belkî ne avê bernamecê bê mijareke din e bes ez ê ez ê bes îşaret bikim belê belgek belgek kaxetek wesîqek di nav me û îtîlafê de heye em bi taybetmendiya xwe ya netewiya kurd derbasî Îtîlafê bûne bûne endam tê de. Em ne weke ne rêveberîkê û ne umme umme demokratiye û biratiya gelan û nizam çawa û tiştê bes nete neştîmaniyê Sûrî em wek netewa Kurd wek nûnerê netewa Kurd endam di Îtîlafê de ne. Helwesta hinek endamê Îtîlafê an jî bi xwe biguherin an jî fişar li wa bibe ji bo biguherin vê belgê di nav me wa de îtîrafê pê nekin an neyne ser ziman li dere em xwediyê wê ne. Li cihê ku em bibînin em bibînin hebûna me di wê derê de ne ji bo doza kurdî ye, ji bo kesayetî ye, ji bo berjewendî ne taybetmendî şexsî ne, kesayetî ne, Hukmen cihê me wê li wê derê tune bê ye. Ne li wir û ne li cihekî dîtir. Belê gelek spas. Mamosta Elbaqî ez pirsa xwe bi awakî din. Aya helwesta Fransa ku girtibû ya jî helwesta van 102 kesî di berjewendiyê Kurda da bû? Ava yek. A duduya eger di berjewendiyê Kurda da be ma ne pêwîst bû ku aliyê din. ENKS û partî û rêxistin û rewşenbîrên din bi Fransa re biketina têkiliyê û bo wî hewlî jî bersivekî bidana. Pirsa te xweş e kak Mirza. Bêguman yanî Fransa ew li herêmê li herêmê dinerî wek herêma Kurda. Ew dibêjin Kurd îro ro şer bi DAIŞ kirin lê û me parastin, me Ewropiya parastin. Yani ew bi vê nerînê dinerîn, ev nerînek jî cem wiha ye. Her wekî dijî Fransa îro ro dema ku ev helwestend li berjewendiyê xwe jî dinere. Ino ev herêm heger bû herêmek serbixwe, karisibe gelek karê avakirinê li wir çêbibe, gelek projeyê li wir çêbibe, divê ew bêpar nemîne, divê para wê jî wê herêmê de hebe. Lê belê em wek xelkê Rojava, hege em lê binerin wek Rêveberiya Xweser, Rêveberiya Xweser wek beriya min got şax û paxê xwe gelek berdarin. Çûye heta sînorê herêmên Ereba, Dêrizorê, Reqayê, nêzîkî Helebê ew gelek gund gund kurtêtine ne. Em nabînin, em nabînin ew proje projeyek Kurdî ye. Îja dewletên cîhanê wê nas kirin, wê nas nekirin nema derdijmer taybet navê hatî guhertin. Navê bûyî Bakur û Rojhilat. Fransa Fransa divê Kurdan nas bike, nabêje rêveberiya xwe ser nas bikin. Heger ew helwesta wê bi heger ew helwesta wê bi rastî yê me min peyama wan nexwendiye. Yani ez rastiyê ji te bêjim lê belê min hinek nûçe li ser xwendin. Ew wilo nabêje, ew dibê rêvebiriya xweser karibin em wê nas bikin wek herêmek serbixwe. Îro ro yanî ez kesekî serbixwe bim û Cudan kesekî partîzan e. Ew hemî helwestê me di derbarî vê helwesta Frensî em dibêjin karekî baş e ger têkeve xizmeta netewa Kurd e. Lê em wê nabînin û rêvebiriya xweser jî wê nabîne. Wê nabîne ew dixwaze bes yanî wek dibêjin qezencek be ji bo partiya wa tenê. Na bi qasî ku min xwendiye, bi qasî ku min şopandiye, daxwaza wan ji NATO'yê, daxwaza wan ji Yekîtiya Milet e, daxwaza wan ji yekî ew kê milet e, Yekîtiya Milet e beşa ewlekariyê ku wê derê biparêzin, Kurda biparêzin, behsa Kurda dike, behsa rêveberiya xwe ser nake. Yani di nama wan de daxwaza wan de ew heye ji bo wî jî ji bo me balkêş e ku rexê din ê Kurda di Rojavayê Kurdistanê tu helwestekî ji bo wî nîşan nekirin. Ev cihê mixabiniyê ye. Bêguman yanî qezenca Kurdî û netewa Kurdî li ku li kîja welatî bê kirin gerek em hemû xwedî lê derkevin. û em bi rastî wê biparêzin. Û ev helwesta Frensî eger bi rastî wek got te xwendî rast be, jê derê got te jê xwendî rast, ez dizanim yani gelek tişt çê dibin şaş dimînin. Heta ew helwesta Katalonya, Parlemana Katalonî dema ku em dixwazin herêmek Kurdî serbixwe be, rêveberiya xweser got na em herêmek Kurdî, em herêmekê dixwazin ne Kurdî be. Axir ew rêveberiya xweser wisa dibêje, ê me aliyê din çima wisa Bêguman, bêguman yani ana pirsa te ji kek Jed'an gelekî cihê xwe de bû. Ew wek terefek reîsî yani wek terefek yani hêzek sereke nav tevgera Kurdî de tiştek bi alî Kurda de hatiye qewimandin gerek xwedî lê derkevin. Gerek helwestê xwe, diplomasiyê xwe bişandana Frensa. Ev helwesta we pîroz e, em gelekî spasiya we dikin. Digel ku em û rêveberiya xwe ser ne bi hev re nin, yanî gerek tevgerek çêbibûna. Ev heq tu heqê Hûn zanin ku rêveberiya xwe ser piştî wî du rojî hate Fransa. Karê yanî ew xwe Em ez ez na wiha ye ez têbîneke biçûkî bêjim Ez ez ser çi ava dikim kekê Mîrza. Ez dibêjim rêveberiya xweser tiştek taybetmendiya netewî xwe jê berî dikê, xwe jê bêrî dikê yanî netewiya kurdî xwe jê bêrî dikê, taybetmendî xwe jê dûrî dikê. Ew ê daxwaz kiriye, ew ê têklayî kiriye bi hinek parlamentera re. Ez bawer nakim daxuyanî bê, nivîsandin bê min nexwendiye weke keke Ebd Feth ew dibêjê. Bi rastî me min jî nexwendiye bes ez bawer nakim li gor daxwaz û terefê go xwestî tiştek taybetmendiya kurdî tê de hebê. Ez bawer nakim tê de. Hêviya me ew e ku hebê bes bawer nakim. Belê mebesta min ew nîne ku haşa ez we li vir bişkênim lê çawa dibe ku ene kese ku beşekî ji xwe re dibêje ez beşekî ji wî alî me û doza bi rastî Kurdistanî dikim. û vî beyana Fransa nanirxîne û ji bo endamê xwe jî behs nake. Mamoste evna ne Ferensa ya, beşek ji berlementera partîna Cîhat de ji keremet ji keremet ji keremet 102 heb bin rast e ez dîsa dibêjim ez nabêjim tiştekî xirab e tiştekî baş e em em wek encûmena kurdî an jî wek partiya PDKSê em li dûv çopa PYDê nagerin. Eve ne karê me ye. Ew karekî dike ku bikeve xizmeta miletê Kurd re heta lew ciz'î bê, tiştekî baş e û pîroz e, siheta wan xweş. Ez ez istinkar nakim, ez nabêjim xirab e yanî. Em kar tiş ji me tiştekî dî tê xwestin. Di şop ne dî re, di rê ne dî re têne xwestin yanî. Em nebidine dûv wana. Ewa ew kar kiriye bira mutabaa bikin. Bira herin ji bedêla 102 wa bikine 110, 120, bira herin wa bikişine berlemanekî dî Tirkiyê wilo bikin yanî. Em jî li alîkî dî di rê ne dî Tirkiyê re. Ev wacibê me ye arke ser milê me gerek em vî karî bikin. Ya dua komentarek min heye kek Mîrza. Yani bele yani li gor li gor li gor ew ê siyasetê eger eva li dij berjewendiyê Kurda da biya dîsa dibûya ene kese beyanekî derxiste bigota beyana wan li dij berjewendiyê Kurda ye. Eva erkê wan e. Belê em derba fermo mamoste. Belê belê bêguman wek siyasetmedar gerek hemî tiştî bişopîne. Yê me dibêjin dema ku ev helwest hat stendin heger rastî bi taban 112 parlamenter û nameya xwe mesela nameya xwe şandine ji United Nation re û şandine dewletê navnetewî de dewletê navnetewî ev biryara vê mesela herêmê dide û ya herî sereke Amerîkayê. Amerîkayê rewşa herêmê baştir ji wa 112 parlamentêra dizane. Heger bixwaze bike herêmek serbixwe kare di 24 saeta bike herêmek serbixwe. Lê belê ew dizane heta nakokiyên di navbera rêveberiya xweser û enekesê heye ji loma ew lê nane wek herêmek kurdî. Îro ro bûye herêmek çekdara dikare bêje hew ne zêdetir. Belê gelek spas. Eger tiştekî gotinekî we zêde li ser vî mijarî tune be em derbazê mijara xwe yê duduya dibin. Bez tiştekî ku tu bêjî hebe? Ne ne saet xweş em ez naxwazim wilo wilo weke munakefe çê bibê em raya xwe din me helwesta xwe dine xuya kirin yani. Belê. Camêr belê. Belê kerem em derbazê mijara xwe yê duduya bibin. Mijara me yê duduya encama civîna di navbeyna Recep Tayyip Erdogan ya jî dewleta Sûrî Tirkiye û her wiha Vladimir Putin dewleta Rûsya li Soçiyê 17 roj piştî civîna Tehranê ku Putin û Erdogan li Soçiyê hev dîtin çar saet jî xeber dan. Helbet li ser gelek tişta xeber dan. Bi taybet li ser mijarên aboriyê, danûstandinê, ticaretê û turîzmê û filan û bêvan li ser wî ya gelekî pêwîstiya her duya jî bûye heye li ser wî gelek xeber dan. Lê di wê de mesela Rojavayê Kurdistanê jî di rojevê de bû. Di wê rojevê de Erdogan daxwaz dike ku Putin îzin bide, her wiha ku Putin îzin bide divê Îran jî îzin bide ku Erdogan bikaribe helwesta xwe bi cî bîne, êrîşê wî ya lî bike. Putin jî rêyekî din di pêşiya civîna wan de her wiha dîsa berpirsên Putin derketin gotin em helbet ewkên Tirkiyê dinirxînin, li pêşiya çavê xwe digirin ewlekariya wî lê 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 tiştekî ku wisa bibe Sûriye tevlê hev jî bike em qebûl nakin. Dîsa jî Erdogan vî daxwazî ji Putin kir, Putin rabû rêkî din nîşanî wî da ku ava yanzdeh donzdeh sal e tu dijayetiya Beşer Esed dikî, here vî tiştî Beşer Esed re hel bike. Ez nînim, esas mesele ew in. Yanî wisa kir ku Erdogan mecbûr kir ku biçe bi Esed re li hev bike, xeber de, biaxife. Elbet di di nav dewleta de, di nav ewkê de dostê hergav dost û dijminê hergav dijmin jî tune ye. Eva siyaseta dewlet e, berjewendî li ku be, dikarin bêjin dotira roje ew kê xwe biguherin, nimûnê viya gelek in. Û aniha jî, aniha jî va Tirkiye dest pê kiriye, pêşî Erdogan beyanekî da got îstixbaratê me ji xwe hev dibînin. Û va îro du roje beyanek jî derketiye, ji nûçeyekî derketiye ku ji rojnamekê, rojname navê wî rojnama Tirkiyê ye ku nêzîkê Erdogan bi xwe ye ku dibêje Erdogan û Beşer Esed dikarin bi telefonê bi hev re biaxivin. Û ev îstixbarat berê jî hebû û niha jî heye. Têra wan dê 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 çawa be birêz Cedan. Berê Cedan Elî. Hûn çawa dinirxîn û çi dibêjin? Yanî dê Tirkiye dev ji vî êrîşî berde ku dibêjin berdaye. Yanî bi wisa dixuyê û navbeyna wan û Sûriyê ku car din baş bibe ew ê ew ê opozisyona Sûriyê opozisyona ew kê li ku bimîne dê dê mecbûr peywendiyê wan û Tirkiyê xirab be. Bêguman. Saet xweş ji vê pirsê an ji vê mijarê. Bi rastî Erdogan ji mêj de hîn ji civîna NATO hewl didê ku glopa kesk weke nav lê dikin bistênê ji bo karibê êrîşeke bejayî derbasî deverna ê mayî bike. Yanî gelek êrîş kirine li ser Xaka Sûrî ji Idlib berê çû li wê de heta niha di bin destê wê de ye. Paş wê re Dir El Furat bû, paş wê re Efrîn bû, paş wê na re Serêkaniyê û Girê Spî bû û rojane jî niha şerê wî berdewam e. Em rast e wextê Biden hate Xelîc, Siûdiyê, Îsraîl û Siûdiyê Xwendekarê siyasî ê dinyayê û şopêner û çavdêr ji hemû digotin meseleke nû heye. Beramberî wê heme pê re mehwerê Soçî Astana lev rûniştin li Tehranê wek te kerem kirî her sê di lotkeke sê qolî de Erdogan dibêjin hemû şêpêner û çavdêrê siyasî dibêjin nikarîbû erêkê bistênê nokaribê êrîşeke bejayî derbasî dîsa xaka Sûrî û ew qesd dike herêmine yanî wilo taybet ê ku hêzên Qesedê û Rêveberiya Xweser an jî pkk, menzûma pkk li wê derê dixwaze êrîşa bêne ser wan. Ev berdewam ev armanceke sereke ye bi nisbet rejêma Tirkî ye, Erdogan taybet. Ev bi dest ve neanî û lotka wî ya bi Potîn re jî a talî li Soçî Weke hate xuyakirin, wek te kerem kirî gelek mijar bê goman bercewendiyê dewleta ême ez niha bi çavekî li Tirkiya dixwênim rola Tirkî wek cûkera halê hazir xwe wek cûker bi kar tênê di leyistikê de ye. Di nav NATO de Vîto bi kar anî dijî du dewlet derbas bibin hetanî hinek tiştê xwe li ser wana meselen meşandin an hewl dan ku bimeşênê tiştekî hene. Di şerê Okranya de tu dibînê bê navberiyê dikê. Li derekê dirûna didê Okranya wilo hate gotin û li dereke dî Tirkiyê jî bi Rûsya re û li cihekî dî li Stenbolê jî an jî li Antalya Rûs û Okranî lev rûnandin di bin çavdêriya Umem Mutehîda de û ew rêkeftin çêbû a go genim û tiştê Okraniya û belişî dest pê kirin û çû serî û emze kirin û ew nav. Bi Îranê re nakoka lê mihtacî hev in di wed'ê Sûrî de. Tirkiye destwerdanê ji Lîbya, li dewletên derdora Rûsya, li van Okranya, li Sûriya sereka, li hemû deverê hey Yonan li alîkî ya, dewletê din misirman û ne misirman li alîkî ne, li hemû dera destdirêjiya dikê, li hemû dera kaxet destê wê de hene ku pê bi kar bênê pê bileyzê. Dewleteke zulhêza sereke ya NATO ye. Amerîkan niha mihtacê wê ne di Sûriya de û di xeyrî Sûriya de û di Okranya de û li kêleka Îranê. Bi hacetê wêna ne ji bo Rûsya bi temamî neçê bi Rûsya re îndîmaj nebê bi siyaseta wêna re. Rûsya bi hacetê wêna ya Go gelekî neşemitê hinek nakok nakokî di nav wa û. û Amerîkana de hebin baştir e jê re û di NATO de di wek endamekî NATO ne. Bi rastî va kaxeta hemûa bi kar tênê û bi hêz bi kar tênê û hemî li gor bercewendiyê xwe weke dibêje el emn el qewmî Tirkî divê parastî bê. Di civînê Lotkî de ê Qimê de di nav wê û Amerîkana de wextê rêkeftina 2019 di nav wa û Amerîkana de an di nav wa û Rosa de çêbû mijara sereke a mutefeq aleyh weke bi erebî dibêjin el emn el qewmî Tirkî divê parastî bê. Metirsiyê wêne li ber çavê Amerîkana û Rûsa divê parastî bin û ew jî palpiştiyê pê re dikin çawa em yanî ementiya Tirkiye biparêzin a netewiya wêne. Niha jî lotka wî yanî qima wî nav wî civîna wî û Potîn de rasta weke dê xuyakirin gulûpa kesk bi êrîşeke bejayî nestandiye ji kesî. Lê dirûn aniha ji bavê bejayî jî bêhtir eziyetê digihêne miletê me û deverê. Ev wextê bi dirûna karê şer bike û karê sekvaniyê û seydê bike. Her rayet Mesela drona xalekî me taybetî ye di mijarek me Başa. Başa em em ez başa. Ez ê dev jê qerim tamam. Yani nikarîbû gulûpa kesk bi rengê ku me fêm kiriya em bêjin klasîkî supayê xwe derbas bike nikariye wêne bike lê gelek rêkeftin di nav wey û Potîn de xelk niha dibêjin Şopenêr û çavdêrê siyasî ê têgihiştî û ê gelekî ji nêzîk ve wa dişopênin û îtîbar dikin di duwe ji hev hez kirine. Xoşewîstî di nav her du seroka de çêbûye. Yanî me heyv derbas nabe ku hevdu nabînin. Heger hevdu nebînin telîfona bi hev re diaxifin. Heger telîfona bi hev re neaxifin şandê wa hevdu dibînin. Û her ser bercewendiyê çawa bercewendiyê xwe biparêzin, çawa têklayiyê xwe xurt bikin û bê bê tirs. Di NATO de ye natirsê ji têklayiyê xwe bi Rûsya re. Di NATO de ye û bi Amerîkana re ye ji têklayiyê xwe bi Îranê re natirsê. Em wek Kurd çilo bixwênin vêna? Vê hêza Tirkî Vê siyaset û helwesta Tirkî û Erdogan em çawa bixwên, em çawa xwe jê biparêzin? Ne em çawa bereva yanî muqawema wê bikin an di royê wê de karin bise. Heger taqet û îmkaniyat li cem Kurda hebin ku em karibin di royê wê de bisekinin ser sera û ser çava. Dijminê bav û kala ye û dîrokî ye û divê em cengê lê ragihênin û bêjin em em diçine şer yanî. Lê em weke Kurdê Sûrî bi va îmkaniyatê xwe, bi va cografiya xwe, bi vê xaka xwe em karin çi bikin di rûyê êrîş û gefê Tirka de? Heger em karibin siyaseteke dî bi kar bênin ji bedêla ku em tim û tim dijminatiyê bi Erdogan re bên û em nikarin bi ser erdê emelî tiştekî ji Erdogan bikin, nikarin tiştekî cêşê tirkî bikin, ji muxaberatê tirkî ew karin serê me bikin yanî. Ez dibêjim ev siyaseta niha PYD bi kar tênê di rûyê tirka de û emelî bi emelî nazariyen tiştekî dibêje emeliyen tiştekî meselen tesrîhekê dê dibêje rojekê min fîşekek neavêtiya pişt sînorê tirkî meselen. Me eziyetek negihandiye we çima hûn gefan me dixwin lê Di helwesta wa de, di lêdwanê wa de, di civînê wa de, di dîtinê wa de, di diplomasiya wana de dijminê sereke ji Kurda re hatiye xuyakirin. PYD dixwaze dijminê sereke ji Kurdê Sûrî re bide xuyakirin û Erdogan û dewleta Tirkî ye. Ji bedêla ku em bêjin mafê me li Şamê û bi neştîmanê Sûrî re tê çareser dibe, Me dijminek li xwe zêde kiriye û zêdeyî taqeta me ye. Ne eyî tewazin di nav me wana de nîne heta ku em tim û tim li ser vê werîsî an ser vê kaxetê bileyzin. Em mezlûmî bi fêde nake. Em dibêjin wela em mezlûm in û Erdogan êrîşî me dike û deverê me dagîr dike û miletê me dikuje û çekdarê wana jî me têşênin û miletê me. Watsine êşkence dikin û emlakê wa dibin û erdê wa û darê wa dibirin û hemû tiştî dikin ev hemû rast e. PCT'ê ku çekdarê di bin siha nîzama Erdogan re dagirkirina Erdogan re dikin ev hemû rast e wilo kirine yanî. Lê em bercewendiyê qediya Kurdî û miletê Kurd û doza Kurdî di Sûriya de ev e dijminatî bi Tirkan re em îlan bikin û ser sor bin an jî bi zimanekî dî em nêzîk bibin. Ez dibêjim mijara fêda Kurda tê de heyî, em li ser vê bifikirin çêtir e ku em bêjin bê çiqas eziyet kiriye, gulopa kesk ji kû derê standiye û ji kû derê nestandiye. Bê gulopê kes karê bi imkaniyatê xwe, bi ceyşê xwe, bi dewleta xwe, bi NATOa xwe, bi hemû tiştê xwe karê eziyeta ecêb bigihêne miletê Kurd di Kurdistana Sûriye de. Ême ez vê dibêjim û saet xweş. Belê gelekî spas. Ez ê hemî heman pirsê ji mamoste Ebdulbaqî bipirsim lê hinek tişta jî lê zêde bikim. Pirsê xwe zêde bikim. Yekê jê me serî de got Erdogan û Beşar Esed eva 11 12 sal e dijminê hev in. Lê di dewlete de hergav dijmintî tune, dostê hergav ya jî dijminê hergav dijmin tune. Li gor berjewendiyê diguhere. Va îro Tirkiye dixwaze biguhere. Ji xwe muhalefeta Tirkiyê jî dixwest heta niha dixwest ku Erdogan bi Beşar re rûnê bi hev re li hev werin li ser hinek tişte ku bin du dewletên cînar ku lihevkirî ji bo ku mebesta xwe baştir bi cî bînin. Û Erdogan rêveberiya xwe ser li wê be ya jî li wê nebe do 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 bû pêr bû wekîle wekîleka wê jin li Rihayê dibêje dibêje helwesta me mebesta me li Rojavayê Kurdistanê pêşîlêgirtina damezrandina ya jî avabûna dewletekî Kurdî ye wek li Başûr. Yanî ew li wê rêveberiya xweser jî biya ya jî ENKS jî biya kî jî biya dê dewleta Tirkiyê mudaxile bikira nehêşta tevlihevî bikira ku dewletekî Kurdî li wê pêk bihata. Îca van niha dîsa li hev tên û dîsa li ser bindestkirina ya jî nehêştina Kurd û daxwazên Kurda dê li hev bikin. Divê em Kurd çi bikin û çawa binirxînin? Belê. Bi rastî min jî ew gotina vê berpirsa Tirk bihîst. Heta dibêje li herêmên Kurdî em ê hemî Ereba bînin têxin şûna wan û em ê bikin herêmeke Erebî. Perspektîfê xwe jî dibêjin belê. Min bêguman Kek Mîrza em hemî dizanin. Yanî heger îro ne rêveberiya xweser ew pkk di nav wa de tune ba, bes Kurdê Sûriya ba, wê meselak dîtir ba, ti carî ew behane nediket destê Turka ku heta bigihên vê qonaxê û vê gotinê bêjin. Lê belê hebûna pkk li vê herêma me yê Kurdistana Rojava ev hemî bobelatên mezin dihanî serê me. Yani gerek em vê dûr yani rast bêjin, bêjin miletê xwe û bêjin heqîqete rastiyeke em bêjin. Yani ev heqîqeteke. Yani em bêjin eger ne rêveberiya xwe serbana, tevgera Kurdî ya siyasî û bela Apoçî jî di nav wa de bana, bêhna Kurdê Sûrî tenê bana, ew behane nediket destê Tirka. Yani duh Duh li Qamişlo xwepêşandanek danên wê herin balefirgeha Qamişlo li dijî Rûsa û û sûretê Abdullah Ocalan raştêne dê. Yanî ev çi mentelîtê tu min fêm nekir. Yanî dibêjin Tirka wer dîsan mex. Îro du fîşek berdan ji bajarê Dirbêsiyê. Qamişlo. Ji bajarê Dirbêsiyê du hawin avêtinin balî Dirbêsiya dîsa qehlimberî wê dîsa Kurd in. Yanî wexta dabêjin Kurda dîsa li wir dikujin. Ji bo dîsa bêjin Tirka were dîşî me bek. Yanî ev meseleyê ha gerek em jê ji hev nav hevdu derxin wek siyasetê. Lê belê heger ez vegerin mesela civîna Putin û Erdogan li Sûşî û encamê wê çi bûn, bi rastî mesela bazarê bû. Îro ro wek ku kek Cilhan jî got, Tirkiye li xwe dinere erê dewletek NATOyê bes neketiye Yekîtiya Ewropa. Ew fêdê ji vê nuqtê dike. Ino ez ê di NATOyê de tiştê NATO bimeşînim bes lê belê ez ne dewletek Ewropî me, ez karim tîcaretê bi Rûsya re bikim. Ez karim bazarê pêr bikim ji bo ez tiştê wê pêk bînim ew jî tiştê min pêk bîne. Yanî mesela mesela tîcaretê gotiye ez karim genimê te bikirim, karim esmîdê te bikirim, heta gaza te bikirim, heta dibêje bi robil. Yanî ne ne bi euro jî ez dikarim. Heta dibêje tu kari xiradê xwe bîni cem Tirkiye û ez ê ji te re bifiroşim. Yanî ev mesela tîcaretê Tirk jê fêm dikin. û xwe nêzîkî Rûsa dike ji bo ku tiştê ku bixwaze Erdogan an hikûmeta Tirkî wa jî pêk bîne wek çi dibêje îro ro hûn bivên nevên û dewlet dewlet qane dike ez ê têkevim xeta ku dibêjin Bakurî Sûriye tevayî bi sîh kîlometr kûrbûn. Yanî ev wê pêk bîne Erdogan bi va lîstikê xwe wê pêk bîne. Ez bawer im Amerîka jî û NATO jî qane bûye û kare wê têkeve ne îro bi sibe ye. A di dua mesela nêzîkbûna wî û rejîma Sûrî. Ew daxwazek Rûsayê jî dev ji va opozisyonê berd. Tu rejîmê li hev bikin baştir e. Em karibin vê meselê çareser bikin. Îro ro dibêjin Rûsya ne tenê bûye wesî di navbera yanî di navbera Tirkiye û rejîmê lê belê dewletek Erebî jî derbas bûye û dewletek Efrîqî jî derbas bûye. Û eleqleb jî belkî Misir bû an jî Qeter be. Yanî hewldanek heye ku Tirka û rejîmê li hev bînin, rejîma Beşar el Esed û ji vê mesela opozisyona Sûriye Erebê Sunne jî xelas bin. Îja ez Erdogan çi dixwaze ji wa? Dibê hûn jî ji Qesedê, ji Hesedê xelas bin. Divê hûn jî ji Hesedê xelas bin, rejîm divê tu carî piştevaniya Hesedê neke. Ya di dua dibêje ji ber ku me em giyanin peymanekê bi hev re mesela terorê, îro ro ne bes pkk teror e, YPK jî teror e û PYD jî teror e. Ev yanî daxwaza Tirka ji Rûsayê û ji rejîmê ye ku vê qebûl bikin, va bikin teror. Dema ku hemû bûn teror, vê çaxê kare va denga bigihîne cîhanê Erdogan û li hikûmeta Tirkî va ye. Hûn dibêjin YPK ne teror e va ye. Rûsya dibê teror e û rejîm jî bê teror e. Demek teror in. Yanî gelek bazar çêbûn di vê sûçî de, meseleyê ekonomî bû, lê belê meseleyê siyasî yê herî giring bû ji Tirkiya re, erê qezencbûnekê dide Rûsya, lê belê qezencbûna mezin ji bo Tirkiya tê. Belê. Belê. Belê gelek spas. Ez ez tevlî gotinê ez tevlî gotinê mamoste Abdulbaqî dibin beşê bi aliyê PKK û PYD û gereka çi bikê me ew hiştibû mijareke dî bêjim anha nema hacet kê em bêjin mamoste Abdulbaqî têr û tijiya wê got yani saet xweş. Spas mala te ava. Belê em vî mijarî jî derbas dikin diçin mijara xwe sêya ku danûstandinên HSD û rejîmê nû hinekî bûyer diqewimin ku mîna ku ça tiştên nû hene tê de. Wekî demekî berê ku HSD bangî dewleta rejîmê kir ku werin sînora li hember Tirkiyê biparêzin. Ewana jî leşkerê xwe anîn, di wê de bi cî kirin, nizam filan û bêvan. A dinê Salih Muslim wê rojê di beyanekî xwe de got, Rûsya navbeynçîtiya me û rejîmê dike ku me li ser hinek tişta li hev bîne, tê wî maneyê ku tiştê nû hene tê de û her wiha dîsa mijara me yê borî de ku me behs kir mesela Tirkiye û Beşer jî ew jî tê de heye. Yani wisa dixuyê ku li li Rojavayê Kurdistanê û rejîm bi hev re di danûstandinekî nêzîk dane û o nû dane. Ez ê wek siyasetmedarekî cenabê te ji te dipirsim ka birêz Cedan Elî Tu çawa dinirxînî ya ev ev nêzîkayî çi ye dikare bibe sebebê çi dê li pêşiya me çi derkeve pêşiya me li gor van danûstandinan? Belê. Rastiyê me ez bi zimanê ino nêzîkbûneke nû di nav Hesedê an jî Qesedê an Mesedê û ricêma Beşar de çêbû ez nabînim nû e. Rojekê ji hev dûr neketine di tu qonaxa de ji destpêkê de bi radestî hevdû kirine û ji destpêkê de hevbeşî û arîkarî û tensîq ji astê bilind ti cara daneketiye bi hev re kar dikin. Tişta tişta ku cihê ne cihê di rehetiyê ye ez weke kurdekî sûrî tozekê yanî meselen di nav siyasetê de şopênim ew dikim. PYD em ferz bikin texwîl bibe û ji dil bibe nûner. û herê li Şamê rûnê di bin çavdêriya Umem Mitehîda de bê. Ne Rûsa tenê ino navberiya wa bikin an jî çavdêriya wa bikin wilo bi an jî nav wa de xweş bikin ne wilo. Umem Mitehîda serperiştiya danûstandina PYD û çi terefê dî bike di danûstandina de dilê min rehet nabe taybetmendiya netewa Kurd û doza Kurdî li cem wa tune ya di proja wa de tune ye mamoste Mêrzayan. Heger hebana min ê niha gotibane belkî berêz Salih Mislim û xeyrî wîna û şanda wa ya ku çûne Şamê û berdewam diçin niha belkî ser mijarna biaxivin. Tiştê sereka eşkere û dibin û nehênî dixwazin. Nasnama rêveberiyê rejîma Beşar nas bike, îtîrafê pê bike. Ev rêveberiya heyî bi vî rengê a. APYD. Eve yek. A di diwa taybetmendîka hêza Qesedê di nav supayê Sûriya de hebê. Taybetmendîka wê hebê. Ji va her du tiştê sereke pê ve, teban ev her du tişt wextê gotin erê, mana wê hinek pere jî ji wa re dibin, em bêjin mîzanîka taybet ji wa re divê, muxesesat yanî. Bi rastî ti tiştekî me wek bercewendiyê Kurd, berçîbûna Kurdî, mezlûmiya Kurdî, doza Kurdî di ve her du daxwaza de pêk nayê em fered bikin rejîma Beşar 100% got ser sera û ser çava. Em ê îtîrafê bi rêveberiya we bikin weke we nivîsî, weke heyî, weke proja wê, weke naveroka wê ne. Ez weke Kurd çi qezinca min tê de heye? Ez ê çilo rehetiyê bibînim li cem xwe? Ev yek. Di dua yanî roja ku rejîma Beşar wextê zeîf bû û wextê xeliyet li ezmê û wextê çekdar gihabûna nêzîkî qesra wî na, hingî tiştek ji Kurda re nekir û îtîraf nekir û û niha 40 pêşiya Beşar el Esed sekiniya ku mersûmekî derxê Îtîrafê bi hewiya kurdî bike, bi hebûna kurd bike. Karê niha bi biryarekê di qiyada xwe de ew tenê xwediyê biryarê ye. Bi ew muxaberatê xwe. Biryarekê bistênê nasnama kurdî nas bike. Zimanê kurdî niha dibêjin belkî di cemaeta de înşallah wê pêş bikeve weke ku ey zimanekî dî Tirkiyê ew ne. Lê em werin ser danûstandina rêveberiyê, şandê rêveberiyê û rejîma Beşar el-Esed ti hêviyê netewiya Kurd, Kurdistana Sûriya tê de li ser ava nabin ji ber ku tiştek di proja wa de tune ye ku dawa mafê Kurd di Sûriya de bikin. Ku tiştek li cem wa hebane me gotiba wela Beşar Esed îtîrafê pê nake, qebûl nake, zulmê dike, pîsîtiyê dike weke ku xûnmije, weke miletê Sûrî kuştine, weke ku ev qas karîsat aniye û dewleta Sûrî kiriye dewlet bêdewlet û nîvê miletê Sûrî koçber û bazdan û nazihe awareye di erdê xwe de Sûriya de yanî ev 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 nîzam ev rejîm mirov çi hêviyê jê dike. Bera mujteme'ê dewlî hemû berê me bide nîzama Beşar el-Esed. We di nav mujteme'ê dewlî de û di bin dexta dewlî de û li ser masa navdewletî nêzîkî tiştekî taybetmendiya kurdî û xeyrî kurdî heta neştîmanî nabê yanî. Îca Qesedê û a ku bi radest û bi tîfaq û bi rêkeftin di nav wara de wek harisî li cem wat şixulin, em hêviya ava bikin ino wê tiştekî qezenc bike ji Kurda re ji Şamê û ji muxaberatê Beşar û Beşar di vê di vê hêzbûna xwe de. Anha Beşar Esed îtîbar dibê bi serkeftî ye. Bi nisbet opozisyonê û rewşa Sûrî, Amerîkan dawa hilweşandina rejîmê nake. Dewletê Ewropî dawa hilweşandina rejîmê nake. Dewletê Erebî nema dikin. Tirkiye wa tu dibînê bi Beşar el-Esed teqrîben nava de dîsa dixwaze vegerê. Rûsya ji xwe dihemêne û diparêzê. Îran bi hemû hêza xwe û perê xwe û siyaseta xwe û muxaberatê xwe û parastina nizanim parastin navê we çi ne muxaberatê wan e. Ev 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 wî diparêzin û ew dikin. Di vê tewqîtê de di bin gefê Tirka de û di bin ino di vê îtîfaq sê di rekeftin di nav Rûsa û Tirka de çêbûye, di nav Amerîkana û Tirka de çêbûye û Adana heye wê tetwîr bikin û pêş bixin û fere bikin û zam çawa bikin. Di va zirûfa de. Dinyayê de nakeve serê min de ku ez bêjim Beşar El Esed wê bi Qesedê re bil esas Qesedê dawa tiştekî nake bes di va zirûfa de Beşar El Esed li ber tiştekî nayê ti hêvî li ser ava nabin ku tiştekî xweşîkê, başîkê, aramîkê peyda bike. Aramî belkî peyda bibe. Şer nemênê xwe radestî wa bikin. Xwe radestî Beşar bikin wek neçar. Ino ji çêtir e ku Tirk werin hemûa bikujin û qir bikin û nizam çawa bikin. Wek wek di bijartin hene. Di hilbijartin hene. Yan divê şerekî bi Tirkiye re bikin û şikestiye selefen û xwe teslîmî ji xwe Tirkan nakin, çênabe xwe teslîmî nakin, dewleteke beyaniye û ewa. Ya baş ewa bijara diwa xwe teslîmî rejîma Beşar bikin, aniha wê dikin. Beşar wê qebûl nake. Îstîslama wa qebûl nake. Ne ino şirûta û daxwaza tiştekî maf hene û dawa miletê doza miletê Kurd ew dikin. Ez vê xwendinê dibînim ti hêvî li ser daxwast çûnûhatin û û guftûgo û danûstandina di nav PYD'ê ji roja 2012 ve heta roja îro ti hêvî li ser wan ava nabe û bêhtir hêvî kêm dibin di vê rewşa ku niha tê re derbas dibin. Saet xweş. Belê gelek spas elbet di nav axaftinê te de pirs derketin. Yanî cenabê te dibêje Rêveberiya Xweser bi Sûriyê re rûdinê, bi Beşer Esed re rûdinê ku Beşer Esed li herêma ku ew lê ne rolekî bide wan ku ew lê bijîn ku ew desthilatî ya jî selahiyet destê wan de be. Baş e Rêveberiya Xweser bi kîjan navê, bi çi selahiyetê, bi kîjan navê wî tiştî ji xwe dixwaze? Yanî eger mesela kurdî nebe ya jî kurdayetî nebe Bes îdara herêmê dixwaze bi çi awayî dixwaze yanî ji bo ji bo çi? Wek sîstema ku anha bi rê ve dibin, sîstemeke îdeolojî wek partiya menzûma pkk çawa tiştê xwe bi rê ve dibin divê vê herêma Bakur û û Rojhilatî Ferat, Bakurê Sûriya û Rojhilatî Ferat ji zêdeyî wê navî derbas nabin, bes bercewendiyê îdeolojiya partiya xwe bi cî dikin. Tiştekî kurdîtî ne taybetmendiya netewa kurd tê de tune. Eva xwendina min e. Hûn dibêjin HSD jî HSD jî wek Heşda Şe'bî ku çawa perçekî ji ji eskeriya Iraqê ye, ew jî dixwaze perçekî bi wî navî di nav wan de bimîne. Bi gelekî kêmtir. Îran dema Heşdi Şe'bî dike û xisbin enê Iraqiya derbas kirin û kirine beşekî fermî ji supayê Iraqê. Li Sûriya kesekî Dema Hesedê bike û Qesedê bike tune wek dewleta Îranê. Kesekî wilo tune. Amerîka piştgirî nake? Hîç. Piştgirî nake bi aliyê rejîma Beşar de. Piştgiriyê dike çawa şervan û û di rûyê di sengerê rûyê DAIŞ û tîrolê de bin. Zêdeyî wilo wabkar nayêne bin. Belê em vî pirsî ji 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 eynî pirs ji mamoste Ebdulbaqî bipirsin. Her wiha çawa me behs kir demê hay dawiyê de danûstandin û hev hevdîtin zêde bûne bi awakî êdî bêjin siyasî ya jî bêjin bi çi awayî ez ê ji we bipirsim dê bigihîje ku bi kîja armancî ye cenabê te çi dibêje? Bi rastî gelek tiştekî nû heye wisa. Belê bêguman gelek axaftin heye yani ez karim tiştekî bêjim. Dema ku Apo Abdullah Öcalan hat girtin terî wê demê Tirka ji rejîmê xwest rejîma Beşar Esed xwest gava Apo çê li cem te kêmasiye vê kesên xuyayî wa radestî me bik û bi rastî radestî wa kir. Îro rêveberiya xweser di wê tirsê de ye ku Tirk û rejîm bigihên hev û bi Salih Mislim û Aldar û xêrî wî radestî Tirka bikin. Ew dirin wir bo xwe biparêzin. Yanî bi gumana min ya sereke ev e. Ji ber berê ana jî me got dema ku geftûgo di navbera rejîmê û rêveberiya xweser çêbû û hat mesela ka ez ê çi karim ji te re pêşkêş bikim û tê karibe çi ji min re pêşkêş bike, rejîm got biner tiştê ku berî 2011 2012 me radestî we kiriye hûn ê dîsa li me vegerînin çi çek be çi desthilatî be. A duwa tiştê heger hûn bixwazin heger hûn bêjin em kurd in Em karin zimanê we serrast bikin, em karin di wê derfeta fêrbûna ziman bidin, em karin çend kesan ji we têxin perlemana Sûrî de. Li herêma xwe terî te meselê belediya te heye em karin yekî ji we di dua bikin serokê belediya te. Yanî seqfê mezin yê herî rejîmê ku bidi Kurda an bidi rêvebiriya xweser heger bi navê Kurda re herin wê ev rengê ha be. Ew rêvebiriya xweser li meselakê didine, li meselaka eskerî. Îro ro dibêjê 110,000 çekdarê me hene. Quweteke, hêzeke, di bivê nevê hêzeke. Ew bi xwe jî rejîm ji vê hêzê bitirse. Û ya herî kambax rejîm kêfa xwe ji rêvebiriya xweser nayîne ji ber destê xwe derxistinî destê Emrîkana re. Ew dibêje ez wek dewlet, wek serok divê ez peywendiyê bi Emrîkana re deynim ne hûn. Fev nakokî hemî henin. Herdem jî wê giftûgo çêbibin navbera rêvebiriya xweser û rejîmê lê belê rejîm li ser rolekê dilîze rola demê. Îro ro Rûsya ketiye ser xetê. Rûsya dixwaze wek got bêjin nigê Tirkiye bikişîne bi alî rejîmê vê. Heger her sî giyan hev wê demê wê her wê her du jî bi hev re wê rejîm ji alîkî vê û Tirka ji alîkî vê wê li wê Hesedê xe wê Hesedê tune bike. Lê belê Hesedê gerek zîrektir be ji vî hawî, gerek rêveberiya xweser zîrektir be. Yanî yekî do îro nivîsan bû ser Facebookê gotibû min ev Tirk û Rûs giyan hev çiqa bercewendiyê her yek li bercewendiyê xwe geriya û her yek li tîcareta xwe geriya û her yek çawa wê miletê xwe kêfxweş bike. Îro rêveberiya xweser eger bêjin bi nav Kurd in, nahêle tevgera Kurdî ew tevgera Kurdî bi tevayî bibin yek deng, bibin yek helwest, bibin yek quwet, karibin xwedî li miletê xwe derkevin, karibin tiştekî qezenc bikin bo netewa xwe, çi di riya rejîmê de be, çi di riya navnetewî, dewletê navnetewî de be. Lê mixabin niza ew mentelîtêta li cem rêveberiya xweser bi çi rengî dire. Dîsa ez gotina xwe dubare bikim, îro ro ew li parastina serê xwe digerin hew ne zêdetir. Wek ev jî bi destê wan bikevit pêşerojê de xêra Xwedê ye. Baş e, gelekî spas. Tiştekî din eger birêz Cedan li ser vî mijarî hebe bêje, eger na em derbas. Na na. Na na tiştek nema. Saet xweş. Baş e, em derbasê. Bes komentarek min dixwest bêjim. Kerem ke. Ew li xwe dinerin rêveberiya xweser an jî heger em bêjin ev yanî ev hêza eskerî ya ku îro ro rêveberiya xweser çêkirî bi navê Qesedê an jî Hesedê ew hertim li xwe dinerin û em jî ne kêmî Hizbullah in. Wek em Hizbullah herêmek me hebe, çekê me henin, perê me henin û ev herêma me ye. Bi çi bi, bi çi rengî be ev herêma me ye. Yanî ew PKK bi xwe dixwaze Kurdistana Rojava û beşek ji wê Bakur û Rojavayê Foratê bibe herêmek jêr e. Bes ev ev me yanî ev îdeye heger hebe kes qebûl nake. Yani ne Kurdê Rojava qebûl dikin, ne dewletên mezin qebûl dikin, ne rejîma Sûriye qebûl dikin, ne Tirk qebûl dikin. Em qebûl nakin. Tiştek anî bîra min. Ez belê ez tiştek bêjim pirsek. Li vir tiştekî din derket holê. Yani eva 11 sal e em bixwazin nexwazin rêveberiya xweser hem ji aliyê aborî ve hem ji aliyê leşkerî ve û hem jî ji aliyê siyasetê ve li wê tiştekî ketiye destê wî ku zû bi zû naxwaze wî berde. Îca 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 niha Bêguman. Anha naxwaze wî ber wî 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 selahiyetî wî perey wî ew kî dahatî wî ew kî dev jê berde û mîna ku çawa qet tiştekî nebû û Beşar jî jê re bêje wela tu qet tiştekî nakî em tu tiştek jî nadine te xwe fesih bike here belediyekî ji xwe re tê de karê xwe bike. Gelo eva mimkun e ji aliyê rêxistinekî çekdar ve ku viya berde dev jê berde. Ez Belê ez dikarim belê belê. Ême ez dibêjim xalek berî vêna heye hêza Qesedê a go mamoste Ebdulbaqî weke ew radigihênin û dor 110 hezara ye hejmar belkî ji wilo zêdetir e belkî ji wilo kêmtir e muhim yanî. Li gor çavdêra û li gor belgê go hene hejmara netewa Ereb ê endamê Qesedê gelekî zêdetir bûne ji ê Kurd. Hejmara wa di nav Qesedê de. Kurd nîzam evna kaxeteke hazir e li ber destê wê. Ev ev kaxet hebûna ereba di nav Qesedê de û xeyrî ereba di nav Qesedê de hêza Qesedê de di di danûstandinê de wek kaxeteke fişar dijî Qesedê û PYDê bi kar tê. Ev ne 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 li ber salhê wê ne dê. Ev nuqtek e. Nuqta dua zêdekirina Herêma Bakur û Rojhilatî Firat, Bakurî Sûre Rojhilatî Firat, herêmê Erebî tevlî kirine Dêrezor beşekî mezin jê, Reqa, Tabqa, Minbic, Derê Wiyalî, ev heme rejêma Beşar qebûl nake Partîke weke PYD di bin vê gef û dext û û menzûm tabeê Qendîl û menzûma pkk û di bin siha gelek ewa de qebûl nake bi navê Reqqa û Dêrezor û Tebqa bi wan re biaxivê. Hîç qebûl nake. Ev ne li salhê wana ye. Di danûstandinê de ev kaxetek zirarê digihênê wana. Ev wek weke fişar got bi kar bênê. Li aliyê me meselen li cem Kurda dibêje meselen niha biraderekî Kurd li me guhdar bike layengirê PYD bê an jî ji menzûma pkk an jî dostekî adî bê û dilsozê Kurd bê yanî. Ino yaxî ma tu çî xwe dixisirê wextê herêma Kurdî ji te re zêde kirine û xetera DAIŞ ji bedêla ku li li Amûdê û li Qamişlo be li Dêra Zorê li wê derê qurbanî û şer û der li wê derê çêbûn yanî dûrî deverê kirin. Wilo bi besatat, bi sivkayî, bi gundîtî ev gotin rast e. Bi got yanî wilo mirov bi besît besît birake yanî. Bes di kûrbûna wêna de Ji heme aliya ve zirar e li ser Kurda. Ev nuqta, nuqta dua di herêmê erebî de li li muhafaza Dêra Zorê û Reqqayê û û deverê Helebê, Rîfê Helebê, ew DAIŞ'ê ku hatine kuştin bi destê hêzê Qesedê, ê PYD'ê. Xwediyê wa ê ê xwe ê cih in. Zarokê wan e, hebistiyê wan e niha bi navê DAIŞ ê hebistî û girtî li cem Qesedê û li cem PYD'ê ji beyaniya zehftir in ê xelkê Ereb. Evna dijminatîka pêşerojê peyda dike di nav Kurda û Ereba de heyfa. Wê heyfê xwe hilênin dûvra û heyfê ji min hilênin bê ku gunhê min tê de hebe. Ez wek wek yek netew netewa Kurd guneh û û û şaşîtî û zehmetiyê ku derbas bûne û qurbaniyên mezin ku PYD'ê dane wê pêşerojê hesab ji Kurda were xwestin. Ne ji menzûma PKK'ê wê were xwestin. Ev ne ji ber em ê go bimêne li vê derê. Mezûba pkk kadirê wê ne îro li vir in siba ne li vê derê ne. Weke Mamoste Elbaqî got heke karibin xwe xilas bikin tiştekî baş. Ev e nuqtayê. A dî mesela danûstandinê PYD û û rejêma Beşar weke Mamoste Evdilbaqî gotî Ne camêrê Salih Mislêm û ne şandê ku tim û tim berdewam diçin û vegerihane bê bi bêrêzî Mamoste Salih Mislim tênê ser zimanê xwe dibêje bêrêzî bi şanda me re yanî bi kar anîn. Bêrêzî bi me re kar anîn. Yanî wek bêje Kobanî dibêjin em qewitandin ji devê derî. Berra me dan yanî ji wê derê. Bi rastî ev asta Asta doza kurdî jî û û ji ber ku bi elesas kurd in û bi zimanê kurdî diaxifin û li cem tirka zanê nazarîka gelekî eksê hev bi kar tênin. Li ji derve ji beyaniya re kurdîtiyê û înfîsalê û hemû tiştî tuhmê bi ser kurda de tê û di naveroka wêna de qebûl nakin ku kurdîtî di nav de hebe. Di tiştê eksê hev bi hevdû re dikin kekê Mêrza di proja xwe de ê PYD. Vica ez bi rastî ev ev yanî weke ereb bêjin hedîs zû şicûn. Wextê mirov va tiştê wana bi kar tênê û tênê ser ziman û tênê ber çavê xwe bi rastî xelas nabe. Taliya wana nayê ji ber ku em kirine aniha kilo Çilo weke weke Mamoste Ebdil Baqî gotî kadirek an katibekî nivîsiya Ino dewleta Tirkî li bercewendiyê xwe digerê. Rejîma Beşar bercewendiyê xwe digerê. Rûs û Emrîkan û Eyran û û Ewropî hemî li bercewendiyê xwe digerin. Çi re Kurd tenê divê di ber bercewendiyê xelkê de bişewtin yanî. Divê alav bin li ber destê xelkê. Divê skoretî li ber destê xelkê bişuxulin. Çima em ê wilo bin? Kuştina xelkê û revandina xelkê û berçibûn te got tişta ji ber destê xwe bernadê. Rast e aboriya, rast e nefta, rast e niha tesewer desthilata hîn fitra ji xelkê dixwazê. Hîn hîn ji fêm kiriye di di heştêya de wextê nû çekdariyê dest pê kê wê fîşeka kirê wê sîlaha kirê wê bota bikirê ji ji çekdarê xwe re niha niha wilo bi kar tênê. Baça dênê ser xwediyê peza ey got ne av heye ne baran heye ne êm heye ne tiştek heye. Ne'le dê we heşey hazir e ne'le jiyana we hatiye tên ewa dikin. Zanê îro yek bi min re axifî îro wellahil ezîm saet dor duwê nîvro ji Qamişlo bi min re ştexiliye dibêje rêkê em ê çilo bibînin kurê min 13 salî ye. Dihunî ew sê çar hevalê xwe li dewrekê wê ên êrîşî wa kirine li Qamişlo cedene Qamişlo ê 13 salî pênc kur girtine. Ê wî filitiye nehatiye girtin yanî. Di roja ku Erdogan êrîş dike û xelkê dikuje û tehdê dike û gefê nîzamê û nîzam îtîrafê bi we nake, zarokê 13 salî tê bê çi bike jê? Wê çi bike? Tu nahêlê xwendina xwe bike ji ber dev û zarokê wî na meselen dê û bavê wana dibê û dibê ew dike. Wellahî hîç karekî nakin ku tu rehetîkê li cem te çêkin, li cem min çêkin, li cem cehda kurdî çêkin, li cem dayika kurd çê bikin. Rojane dayikê me derdikevine ser televîzyona digirîn ser keçikê xwe û ser zarokê xwe ê 12 salî û 14 salî û 15 salî yani. Wê bi vî rengî wê bi vî rengî di rûyê Erdogan de bisekinin. Wê bi vî rengî êrîşê Erdogan bisekinin. Wê bi vî rengî Beşar bixine bin fişarê de ino tê bi me qebûlkirin bike û tê bi îdara zatî îtîrafê bike û bike. Mixabin yani. Gelek spas. Mamoste Elbaqî birêz Cedan zaf tişt got. Belê. Û hinek jî tiştê me jî li dervayê mijarê bûn lê tişt nabe ew jî di nav mesela me de ye. Cenabê te di vî mijarê de eger tiştekî te hebe kerem ke eger ne em derbazê xala xwe dinê bin wextê me jî hêdî hêdî diçe. Em dibêjin bawerî tu carî bi rejîma Beşar el-Esed nayê. Heger rojekê ji roja tiştekî kurdî tî çê bibe wê di riya dewletên navnetewî de be. Heke çareserkirinek ji bo Sûriyê tevayî çêbû û pkk ji wir derket, wê demê wê Kurd bigihên hinek mafê xwe yî netewî, wê ne ew mafê mezin be ji ber em Kurd ne li ser hev in. Em dikarim vê bêjim. Bes komentarek xortekî nivîsandî yekê xuya ya poçî ye. Ji bêjê di Kek Cedan dibe ve 50 sal wa çi kiriye. Yani bi kêmanî ez ê bersiva wî bidim Kek Cedan ji kerema te re. Bi kêmasî yani eger tevgera Kurdî ji 50 salî heye kêmanî miletê xwe parast. Hinekî kultura wî parast. Lê belê û tu kuştin nekird heqê miletê xwe. Miletê xwe neqewirand. Nehişt go sêribê miletê wî ji Kurdistana Rojava derkeve. Lê we di zerfê 11 sala de we sêribê miletê Kurd ji Kurdistana Rojava qewirand. Îro ro ribê mayî ji birçîbûna, ji feqîrbûnê, ji belangezê dimire. Ez karim vê bêjim ev cudabûna di navbera tevgera Kurdî ya 50 salî û ya PYD an jî ya Rêveberiya Xweser ya 11 salan. Belê. Saet xweş. Ez tiştekî lê zêde nakim. Gelek spas em derbazî xala xwe yê dinê dibin. Xala çara. Belê. Em werin mesela droneyên Tirkiyê ku çekdaran û çekdarên HSD û her wiha xelk jî bi wan drona têne kuştin lê bi taybetî piştî civîna Tehranê û drona êrîşê drona zêde bûn û her wiha piştî Soçiyê jî êdî hema rojê du sê heb pêk tê mîna ku çawa di binî de li hev kirine îstixbarat li hev kiriye ewana îstixbarat dine Tirkiye Tirkiye jî dibê req û li nav serê wan dixe êdî di nav de ter û heşk bi hev re dişewitin xelqên sivîl jî tê de tê kuştin ê bê bê ew jî Belengar jî tê de tê kuştin û ev ê çekdar jî tê de tê kuştin. Îce eger eger îro em behsa êrîşê Tirkiye dikin ku Tirkiye va dixwaze dixwesta êrîş bike û nizam da bigire îro bi van drona êdî pêwîstî bi wî tiştî maye mamoste birêz Ceda. Kuştin bi hemî rengî bi hemî şêwey li cem me cihê daxê ye û cihê îdanê ye. û em ti cara nabînin çareseriya ji ey kêşe re di nav di hêza de an di terefa de ye. Ev ji alîkî ve. Ji aliyê dî wek te kerem kirî û me berî niha jî anî bes me hiştibû li hêviya vêne ino gulûpê kesk rast e Erdogan û nîzama xwe ji kesî newergirtin, ne ji NATO, ne ji Amerîkana, ne ji Îtîhad Ewropî, ne ji Îranê, ne ji Rûsa. Lê li ser erdê bi ev dronê ku bi kar tên rojane û wek te kerem kirî ewa wê zêde bûye rêja wê ne ji paş her du lotka roj bi roj zêdetir dibê û encamê wê ne jî xwîn e. Xwîna xelkê me dirjê. Gelek sivîl jî têne kuştin. Tevî ku em li cem me heta ê leşker çekdar jî bi rastî kuştin li cem me tiştekî yanî dil yanî nabê merfûd e li cem me yanî ebeden qebûl nabê yanî. Lê lê di tişt di vir de sereke hene yanî. Yek jê ino te pişta xwe germ bike ino wela va grûpê kes nesta va Erdogan feşel anî ji va lotka û dîtinê xwe bi filan serokî filan serokî re û filan cîhatî filan dewletê re derket ser xakê ne wilo ye. Rojane em em ferz bikin bê grûpê kes wilo dike bes me nedîtiye Amerîkan xeyîdî, me nedîtiye Rûs xeyîdî, me nedîtiye daxuyanî derketî dijî wan e. Ino xêr e hûn wa dikin. Bo çi hûn wa dikin? Me li filan derê wilo gotiye, me li filan rêkeftinê wilo gotiye, gerek e hûn wilo bikin an wilo nekin. Pişt piştguhkirina va va bûyerê go dibin û vê kuştin û va dirûnê go dikin ev ez karim fêm bikim gulûp ne tenê keska. Yanî mumkin e arî wa bikin, mumkin e ehdasiyata bidine wana mana wê wilo. Valaya ezman Gona Rûs û Amerîkan bidine wana kes nikarê derbas bibe yanî. Ev ev ji alîkî ve ji aliyê dî a go cihê heyrê ya hetanî niha em nizanin bê çawa çê dibê ew çilo zanin trimbêlek di çaksaziya an di di sînaa Qamişlo de di ber dîwarekî de sekiniye di nav komek dikan û trimbêl û xelk de zanê go ev rayedarekî PKK ye li wê derê Di vê trimbêlê de ye, ew zar zarokê wî li kêleka wî ne an xeyrî wî ne li kêleka wî ne ye. Heger hinek sîxur di nav PKK'ê de, menzûma PYD'ê de tune bin û raye û pilebilind bin, zanibin evna lebat û tevgera vana bi ku de çê, êl Tenûriyê kuştin, ew sê di keç û dîsa berpirsekî wana bû an jî do bi doa bû nizanim çilo û êl filan derê û êl Kobanî û keçê di xanîkî de û êl derekê ew nade tu çi qas xelkê îtîham bikê Erdogan ino wela sîxurê wî niza çilo sîxurê wî di nav te de ne di nav te de çandine û ji mêj de çandine û zanin tu çi dikê û ehdasiyat ji wan re diçin. Çilo trimbêla ji hevdu nas dikin ev drona li banî zanibê ku ev Ced'an tê de û ev ne Ebdulbaqî tê de ev ne biraderê me mamosta tê de ew ne Mîrza tê de ew ne. Nabê wilo vî rengê anî. Divê di xwe ser vê re neqevêzê. Ev ev sistayiya bi aliyê ino ti muxtereqê heta nuxa wek wek rêxistin yanî. Û û û menzûba PKK bi kamilê xwe tê xuyakirin ino destê muxaberatê dewleta hemû di nav de heye û bi taybet jî ê Erdogan di nav de heye. Heta go karin wana ê Tirka belê di nav de heye. Ji ber go karin wana wilo weke wek sekvana di nav 20 insana di nav 100 insanî de karin yekî tenê bikujin. Trimbêleke tenê trimbêlek carekê lê dixin ê Şingalê Ew ew rayederê Şingalê berpirsê Şingalê. Carekê lê dan di nav qafîlekê de bû. Filitî qulibî nizav çawa çêbû careke dî dîsa lê dan. Şaş nakin. Ji ber ku bi debit êl dora wana malûmatê û tiştê eskerî didine wana. Evna ne karê siyasiya ye. Em jê fêm nakin bê çilo didine wana yanî. Bes wela temsîlîkê dikin filmekî Misrî derdixin wela sê kes girtine zêr dizîne dibêjin ev in ê ku melûmat dane Erdogan û va temam metaliya we anî. Piştî ku ev temsîlî û mesrehiye henê kirin xwe tim û tim mesrehiyatê wa û şanewê wana hene yanî. Piştî evna anîne ser ziman û pêş xelkê û hinek kirine hepsa de û nizam çawa kirin dirûnê wa zêdetir bûn. Îca di di eynî tewqît de Li Dirbêsiyê, li Qamişlo, li serê navê çi ye li Eyn Îsa, nizan her derê ku heyî. Li qam derekê bernadin û gol wan naxin yanî. Û di eynî tişt de belkî li Kurdistana Iraqê jî li aliyê Şingalê û dera jî li wan nadixin yanî. Û wa dineqênin ê ji wan re lazim ê dixwazin. Tê em goman çêdibê û hinek gotegot têne gotin, menzûma pkk hineka ji vana tesfiye dike. Hinek trimbêl ji wana dibêjin dirûnin û sarox ji banî ve hatine wa weke a hilêliyê hîç esarek xuya nekir ino saroxek ji banî ve hatiye. Wilo sûret û wêne têne xuyakirin ino ji bin ve hatiye teqandin. Mana wê tiştek pê ve bûye ji bin ve. Ne Erdogan û muxaberatê xwe hatine wê derê. Evê di nav wa de xirabî, xwefiroşî, erzanî, pîs di nav wa de hatine çandin ew vî karî dikin ji Erdogan û muxaberatê Erdogan re. Em ê heta kengî li ser vana bixetênin ew bikin. Di xulasê de, di encam de em em çi? Metirsî li cehda kurdî çêdibê. Bazdan miletê kurd divê ji malê xwe bazdê û ku karibê derkevê ji derve ji duhunî ve îro sê roj e bi grûpa bi pera dîsa muherib û qaçaxçî ê pkk ne sînor destê wa de ye. Bi aliyê tirka de xelkê direvênin û bazdanê didin. Bi komek perê zêde ji wa distênin û dihêlin xelk bazdê. Îro sibe jî ev gundê ku bombebarankirin nêzîkî wa bû an li ser xaka wa bû an jî zeviyê wana de bûn, nema diwêrin herne malê xwe razin. Heger rê bibînin wê bazne Kurdistanê an jî wê herne bi hindirû de û an jî wê herne Tirka. Û ev jî weke ereb dibêjin wehwel metlûb. Erdogan dixwaze devera Kurdistan vale bibe ji xelkê. Nîzama Beşar dixwaze terîb û meşrûê Teleb Hilal vegerênê û berê bi sitînata de ev ser vê kar dikin. Û tetrîka devera Kurdistana Bakur berê nîzamê Erdogan û berî Erdogan ser şixulîne û li Kurdistana Iraqê û li Kurdistana Îranê wilo yanî. Em çima bi hesanî bibine alav û adat ku projeyê unsurî û şovînî ê dijminê xwe em bi destê xwe bihêlin ku bi kar werê. Û cî bi cî bibê û tenfîz bibê yanî. Çima ez ê arîkar bim bûlo? Kiryarê me arîkar in pê re. Ez nabêjim PYD heme û menzûma pkk heme li ber destê Tirka dişixulê. Ne wilo ye yanî. Hinek di nav wa de hene. Proja wan e xizmeta qediya Kurdî û miletê Kurd nakê. Xizm Erdogan bi kar tênê. Proja pkk Erdogan bi kar tênê dijî miletê Kurd û qediya Kurdî. Û û teqata çê dibê di nav wa û Beşar de û di nav wa û dew heçî dewlet û heçî xesê ne hez ji qediya Kurdî û miletê Kurd re. Ev aniha kesê mayî her malekê di du wexit ya dê û bav apociya nehiştin yek gêncek bimênê li ber destê wa bavê xwe bibê wellahî bi deha rojê xelk bi me re diştexilin Dê û bavê wan li li Qamişlo nexweş in li Dêrikê, li Dirbêsiyê, li Amûdê, divê yek wa bibe Şamê misteşfekê ser textor kesek nîne. Da gazî dikin ji vê derê yekî ji me re bişênin ke yan bûka min e, yan jinbira min e, yan zam tiştekî min e, ji bo were bi vê xitiyarê re an dê an zilam pê re wa bibe Şamê ser textor. Em gihandine vê qûnaxê ne. Qebûl nakin xortek peyda bê di malekê de. Divê yan di bin çeka wa de bê, yan divê bazdayî bê, yan divê di bin eşkeriya neçar de bê. Ev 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 islûbê hanê niha talî Kurdistana Sûrî berê wê li valekirinê ye bi temamî. Ne hewcî ne proja ye, ne hewcî ne kongira ye, ne hewcî ne em herin danûstandinê û guftûgoyê ne bi Beşar re bikin, ne bi kesî re bikin û ne bi muaredê re bikin. Heger ev bê Di heyvekê de yekî Kurd nema dimêne li Kurdistana Sûriye. Û saet xweş. Belê xale xale ev jî heye di mijara me de yani mijarekî din de ew heye dîsa jî spas bo cenabê te. Berê mamoste Elbaqî heman pirs ji bo te û her wiha te bi xwe jî gudariya birêz Cedan Elî kir. Dibêje bi piranî bi îstixbarat li van dera dixin. û ew îstixbarat jî helbet dibê nêzîk be ku bikaribe wî îstixbaratî bide ku ew jî bê nuqte lê bi xwe bikuje û Cedan Elî tiştekî din jî got dibêje di nav xwe de niha paqijiyekî dest pê kiriye îca paqijî bi kîja alî ve diçe em nizanin dibê tiştê wisa dibin ku erebe ji binî ve diteqe û dibêjin ji jor ve li wan xistine. Cenabê te çi dibêje? Ji bo bes ji bo van drona ku me got piştê civîna Tehranê zêde bû lê piştê civîna Soçiyê. 5 qat zêde bû. Belê rast tiştê ku dizanim yanî ji ber ku derfet Tirkiye bi dest nexist a lampa kesk da ku derbas bi 30 kîlometr bakurî Sûriye an Rojavayê Kurdistanê îro ro vê tektîkê bi kar tînî tektîka dirûna yanî min tiştê min wilo şopand ji meha hefta û anam ketin meha heşta îro ro nehê mehê yê. Heşt cara dirûna derxistiye li ser bajarê Til Rifat, li ser Kobaniyê du cara, li ser Eyn Îsa, li ser Reqayê, li ser Amûdê û vê dema dawî du cara li ser Qamişlo. Û encamê wê zêdî 14 kadroyên PKK hatine kuştin. Îro îro êvara ha jî li Qamişlo lê dabû. Ana dîsa êvarî dîtin. Belê rast e. Demek bû nehcî. Yani ev bi rastî jî ew du teorî hene. Yani xelk diştexilên û xelk dinîvisînin tiştekek Cud'an anî ziman heqîqet rast e. Yani dema ku dirûna derdikeve ew dizane ev kadroyê ha yê PKK val filan derê ye. Yani derên gelêrî ne xelk ji xwe re ticaretê dikin. Ew ketî nav wadê ji hemî kesa tên wî dikujin demek Yani di nav wa de sîxurê wa pir in yê Tirka yê go va sîgnala didin Tirka nû kadirek heye li vir karnî bikujin. A di duwa geleka nîvisand yani ne kek Cud'an tenê dinîvisê geleka li ser Facebookê li ser medya nîvisand nû mesela Apoçiya îro ro gelek ji wa vediqetin gelek ji wa direvin mesela vê Can Polat yê go reviya Fransa ew dibînin kesê hema bêhnek jê tê Nema hevalê we an jî dijî siyaseta we wî tune dikin. Geleka nivîsandibû, gotibû nevê ya dawî li Qamişlo hatiye kuştin ne bi dirûna hatibû kuştin, bombe xistibûn nav bin siyara wî de. Ji bilî yê Amûdê ev ê Qamişlo jî eynî wa gotibûn, gotibûn ew dixwazin hevalê xwe yê ji rêza wa derdikeve wa tune bikin. Ev her du rast in û paqijî di nava çêdibe ji ber gelek nema baweriya wa bi hev heye. Heta dibêjin doh yekî tiştek balkêş got, got Kurdê me yê Sûriyê yanî wek Rojava ew nikarin devê xwe vekin li pêşiya kadorekî Kurdê Bakur. Îro ro pkk ew hukum dike li wê herêmê. Kesekî Kurdê Sûrî hema serê xwe hildibê ez vê qebûl nakim ev ne baş e ji bo me, wî dikujin. Yanî ev mesela paqijkirinê rast e û rast e. Mesela komentara bes ez ê tiştekî bînim ziman hevalê me Mehdî di kontrolê silav û rê ji bo wî henin. Gelek bi zemanê erebî nivîsandin silav û rê ji bo teva heye. Hinek sixêfa ji me dikin hinek jî spasiya me dikin ku em rastiyê dibêjin. Zaten gotara me gotara me ji bo xelkê me yê bakur e. Xelkê me yê bakur em dizanin gelek ji wa hogirên PKK ne. Lê belê gerek hûn rastiyê zanibin gelê cemaet. Yanî em ne dijî em ne dijî PKK ne. Em li ser karê PKK yê xerabiyê ku dike di heqê miletê Kurd yek û di heqê Rojavayê Kurdistan di du em ser wê radiwestin em heqîqetê û rastiyê ji we dibêjin. Yanî eger hûn Mamoste em ne li ser karê wan ê xirab ê wan tenê dibêjin ê aliyê din jî em behs dikin. Bêguman wextê kesê karekî xerab bike em ê li ser wê jî rawestin. Lê em dibêjin Kene kesê tu karî nake û xerabiya jî nake. Kar nekirin bi xwe xerabiye. Ew îja mesela. Ya sîdî. Ya sîdî xerabiya bêxûn bêxem nake. Belê. Baş dikare her xala xwe ya pêş. Baş em vî xalî jî derbas bikin biçin xala xwe dinê. Îca birêz Ced'an direk an hem hatabê me ye êvî xalî ye ene kese eva demekê behsa kongre dikir û biryar dabû ku kongre di van dema da li Qamişlo çêbikin li Qamişlo û va me bihîst ku kongre paşve xistine. Ez em dixwazin ji cenabê te ku ji nêzîk ve agahdar e û endamê wê ye, yek çima li paş ve xistin? Sebebê wî çi ye ku eva demekî dirêj e di nav wan de nîqaşek hebe ku zû çê bikin, kongreyê çê bikin ku xwe nû bike, ji nû ve çalaktir bibe û pêşvetir biçe û xelqên ku ne endamê partiyan in zêde bikin di navê de. Ku li gor beyanê wan digotin 51% xelqên sivîl in. Belê xelqê sivîl in lê anha 49 eskerî ne. Û 49 jî eskerî ne. Eskerî. Îca îca niha va me bihîst ku dibêjin kongra xwe li paş ve xistiye. Gelo çima? Walla paşxistin ez nizanim yani no behsa va çend roja dikin an jî yekcar paşxistine ew nebihîstiye bi rastî. Bes biryar bû ino di heyva derbasbûyî de bi rastî çêbûban. Ev rast e yanî. Wextê hatine Kurdistanê şanda em bêjin şexsê yekem ji her partîkê, partiyê endamê encûmanê hatin çend rojekê li vir danûstandin kirin û civat û ew em bêjin hinek têgihiştin, tefahumat yanî di nav wa de çêbûn. Kaxet kaxetin hazir kirin û û birine ber destê destaya giştî û birine ber destê emîndariya giştî û birine ber destê no careke dî li wir lêvegera çê bikin û komîtê xwe bi kar yanî kar dest pê bikin û wilo kirin. Ev hilbijartinê serbixweya ê got teban îro min daxuyaniyek dît walla camêrekî Kunya wî sivûk zêd ez neşaş bim, bi rêz û îhtîram dibêje me kaxetek kom kiriye û min jî ser imze kiriye 300 kesî ji Dêrikê hetanî nizanim kîja bajarî belkî heta bi Kobanî an heta bi Dirbêsiyê gotine ev hilbijartinê çêbûne em ne razî ne. Hinek meselê em bêjin teknîkî teqenî bi rastî Partiyên Encûmena Kurdî xwîngiran in di di pratîk de yanî bi rastî xwîngiranîke baş heye ku yê partî kongirê xwe di dema xwe de çênekiriye. Ê ê Encûmena Kurdî yanî wellahî dem partîkê guhdarî dikir hinek şeş sal ser ware derbas bûne hinek heft sal ser ware derbas bûne ê me Xwendina me, dîtina me, ez wek endamekî Encûmena Kurdî û dilsoz û bi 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 dilşewat berevaniyê û xebatê dikim tê de yanî. Gereka ku bi a min bana kongirê partiya ewilî çêbûbana, guhertinin di partiya de çêbûbana, nûka kongirê encûmanê çêbûbana, bêgoman ew guhertin û rûyê nû, wecihê nû, kesê nû wê veguhestibana bi çekdekî tomatîkî wê hatibana rûyên kesê nû wê hatibana encûmena Kurdî bi şêwekî nû bi axirî bi nefeseke nû bi siyaseteke tozeke bi rêk û pêk tozekê bêhtir ev ji vê lewaziyê tozekê xelas bibane. Gazin dimênin bi rastî yanî şûnde şûnde xistin hinekî bes dibêjin Gerek e heta taliya vê heyvê an jî derbasî heyva werê bibe yek di do yanî wilo dibêjin yanî. Rastî ez vêne dimênê nehênî destaya serokatiya encûmanê tenê belkî roja destnîşankirî zanibin û ji heqê wa ye bela nekin ez dibêjim ev jî tiştekî rêxistiniya tebîî ye normal e yanî. Bes nêzîk wê çêbibê Kaxetê wayê go tiştê mane go gereke bikin yanî civateke partiyê encûmanê careke dî wê çêbibê. Niha nêzîk bît gereke çêbibê. Civateke em bêjin destaya giştî meclis am e encûmanê divê careke dî û a talî civatekê bikin ji bo erê bikin li ser belgê go reşpelikê go çêkirine çi ê rêxistinî bin, çi ê siyasî bin, çi guhertinin ku xistine di biryarê xwe de ji bo amadebûna wan ji bo kongir yanî. Kongirê wana wê çê bibê ê ême ê encûmanê wê dema xwe de çê bibê nerazîbûn heye hinek partiyên encûmanê jî hinek kesê serbixwe jî ji vî rengê ku dibê hinek ême em ez tiştekî dibêjim serbixwe Em ê herin xelkê ji ku bênim yanî. Yanî yekî qebûl dike destpêka encûman çêbûye hetanî niha yekî endam e di partîkê de yan di şax de ye an di a hey'a herêmî de ye yanî mesela mentiqî ye fer'î ye bênzam çi ye bes tozekê veşartiye ne gelekî wilo berçava xuyayî ye wî weke serbixwe derbas dikin yani. Çima ê serbixwe dengê xwe bidine ê ê ê partî meselen yani. Yani ev lom bi rastî li wa jî dibe. Ma ne kesî neraştiye heşa. Dara kesî tisa yanî aqûbet ser wa de ew nekirine belkî daxwazek jê kiribin. Meselen dilê min dixwaze kekê Mîrza di dengê xwe bidê mamoste Ebdulbaqî ye. Ê xêr tu nediyê de. Meselen e wellahî mamoste Ebdulbaqî serbixwe ye. Na wela derdikeve ji bin ve hevalê partîkî ye. Ê min feradan min nizanîbû feradan yanî xwe ji min re ne nêşa bes ez eda wî hebûna wî zimana wî têgihiştina wî hişmendiya wî ne bi rastî ez diecibênim. Ez nabînim gelekî xeter û zehmet yanî nuq ev nuqtek nuqta yanî eva mesela serbixwe te heta salekî dî jî vê kongirê bi şûn de bidiyê de Tu nikarî xelkê hemî razî bikê a nisbeke gelkî bilind razî bikê ino wela temam eva ya dirist pîvanê we baş in û xelkê bi rêk û pêk bi rastî derbasî hilbijardina bûne û xelkê bi rêk û pêk jî bi ser ketina wê bibine endamê encûman yanî bi rastî em nakine wê qûnaxê û ew jî ji ber di hindirê partiya de ev eybî heye ev partî û ev serbixwe ji vê komelgehê ne. Ji vî mujtemeyê kurdî ne. Zêdeyî wilo tu nikarî tiştekî bikê, tu di hundir wê hey ê li ber destê xwe ê ku dûvra hemû kes qebûl nake werê bikeve di nav hilbijartinê encûmena kurdî de. Ê layîngirê wê, layîngirê encûmanê tên. Yanî ez ê tozekê nakokîkî ez ê bêjim di civatê partiyê encûmanê de çêbûn carekê. Ez ê xaleke belkî înşallah nema sirr bê ji ber ku derket nav xelkê de bela bûye. Partiya PDKSê yanî tometbar e ino ê serbixwe heme layîngirê wan e an jî endamê wan e an an. Yanî ê di rêya wan re tên erêya wan tên yanî ser. Baş e. Hevala me Fatma wilo nivîsandî gotiye divê ji te bixwîm got gotina xwe temam ke kek Kerem ke. من المستقلون الذين سيترشحون او سيشاركون في المؤتمر اعتقد ان اغلبهم حزبيين لا مكان للمستقلين او ما شابه. Yani kesên serbixwe bo anîn jî va partiya hevalê wan in ne kesên serbixwe ne. Baş e. Ême Muhim ev ev mijareke bi rastî baş danûstandin lê dibe ez hemî wext xwe re nabim yanî. Nakokîk çêbû ino min gote we partiya PDKSê tometbar e ino di nav partiya de bêhtir ê serbixwe ê wan e. Bersiva PDKSê dibêjê û ez jî yek jê me. Wextê layîngirê encûmena encûmena Kurdî bi tevayî li ser rêbaza netewî û palpiştî û de'm û piştgêriya Herêma Kurdistanê û Serok Mesûd Berzanî ye. Wextê yekî serbixwe dibêje ez Berzanî me ne me'na wê PDKS ye. Ê me ez dibêjim ev tohmetbar û PDKSê dikeve bin tohmê de ji bin zimanê ê serbixwe dibêje ez Berzanî me. Berzanî tiştek e û PDKSê tiştekî dî ye. Rast e li ser rêbazê dimeşê, bes ne her kesekê PDK Berzanî mana wê PDKS ye. Partiyê Encûmena Kurdî halê hazir hemû dibêjin em Berzanî ne. Yekî yekî serbixwe çênabe bêje ez Berzanî me. Ango go ez Berzanî me mana wê PDKS ye. Bi rastî ev tehma em ez ne gelekî dibînim tiştekî dirist û rast yanî û saet xweş ez hew dirêj dikim. Birêz Ced'an pirsekî pratîk. Mamoste Elbaqî, Mamoste Elbaqî êwe tev nas dikin. Kurdekî serbixwe ye û welatparêz e û Kurdistanperest e û nizam çi hemî hemî tişt pêve heye. Gelo tu namekî jê re hatiye wek kesek serbixwe tevlê wî bibe? Kî Elbaqî? Name ji te re hatiye? Elbaqî Huseyni ena ev Ewropa ye na ê Ewropa tine ne. Na ê Ewropa tine ne ê hindirû ne. Baş e ê Ewropa tine ne çima ê Hewlêr hene. Tu zanê kek Ê Hewlêr jî tine ne na. Ê Hewlêr jî tine ne. Na na ebeden. Na na ebeden. Zana min qebûl nakin ji ber ya zana rexna wa. Wel ha berişe ma nûka bû mijara ba. Mamoste Elbaqî li ser vî mijarê tiştekî ku agahdariyê te hebe ya jî tiştekî bêjî. Erê wela min çend xalûla nivîsan pêşa xwe ji ber dibihîzim ez jî yanî. Dibêjin di heta îro ro nakokî hene di nav partiyên ENKSê de go negihanin hev mesela parkirina hevalan di hundirê ENKSê de wekî were konger wekî neyê konger. A di duwa mesela kes nav wadeyê weko kek Ced'an jî anî ziman hinek divê bela hevalê me yê partî bin. Yê nexuyayî hinek dibê naa bela kesên dî ji dervî tevgera Kurdî bin yanî ev kesên bi rastî serbixwe bin. A sisiya gelek xalên ku wê çi di hundirê kongerê de bê gengeşekirin ji babetan heta ne ji ser wê negihane hev wê ser çi biaxivin. Ev her sê xal derbarê ENKSê ev henin. Lê tiştê giring îro ro li Qamişlo. Dibê eger em li Qamişlo çêkin metirsiyek mezin heye. Ew ditirsin mesela ciwanên şorişger werin wê kongera wa bomba bavêjin wa karin xerabiyê bi wa bikin karin hineka ji wa li waxin karin wa bikujin yani ev metirsî heye bi rastî. Tiştê yê herî giring Rêveberiya xweser. Ev ev metirsî heye li gor wî metirsî biryar nedabûn ku biçin li Qamişloyê. Biryar fikirîbûn wî biryarî dabûn wî nefikirîbûn. Bêguman, bêguman bi ana dema ana biborîn dema ana metirsî mestir bûyî. Çima? Îro ro Rêveberiya Xweser dibêje ev herêm ya PKK ye. Keskî ji bilî PKK nema karib biliv li vir. Yanî ew wilo li xwe dinerin û li herêmê dinerin lo ev herêm ya wa tenê ye. Nema heta wê derfeta ku îro ro bîroyê wan li war li wir li Qamişlo an bajarê herêma Kurdî xweşik hereket bikin wê jî nema qebûl dikin. Yanî ev biryarek ji wa hatî stendin lo ev herêma herêma me tenê ye. Keskî xerîb divê nekevna me, ene kesê divê nekevna me. Tişkî xwe li vir neke. Yanî ev ev biryar hatiye stendin, belkî kek cidan hin nizam hayê jê heye jê tune yê. Yanî ev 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 heye. Rêveberiya Xweser ev biryar daye, nav herêm ya me yê gerek keskî din nekev şûna. An wê bin siya me de bin, an jî qebûl nakin ku kesekî dî xerîb, jî xerîb di vê herêmê de bin. Tişkî yanî çareserkirin çi ye? Ew heger çê bibe konger li gumana min de wek yekî şopîner wê kongerek biçûk be heger 25 kes bin wê li malekê veşartî be wê dûra beyana xwe derxin bê va konger çê bû. Yani gumana min de heger wek konger kongerekî li gor Wekî kongra wekî kongra çarem. Yani kariya wek ya çarem bikar wek civînek biçûk be. Lê belê ez dibêjim ENKSê bi wê hêza xwe bi wê mezinbûna xwe gerek xwe ezbat dikin û bi gerek kongerê wa bi rengekî rêk û pêk were danîn, eger ne li Qamişlo be, bi metirsiyek hebe karin bajarekî dî li Herêma Kurdistanê bikin. Li vir gelek pirs hene kek Mîrza derbarî vê meselê û derbarî mesela kongerê, mesela ENKSê gelek heval nivîsandin ke cida nikare bixwîne ji ber ser mobaylê ye. Lê belê ji me hatiye xuyakirin. Bêguman gelek gazina Li gor li gor wextê me em biçin ha maye 12 deqê me maye. Ê baş e ez em naxwînim demek em naxwînim bi silav û rê ji hemî kesa re kesê go rexna jî dike û kesê go xweşik jî dinivîsîne. Gelek Kesê xebera jî dike. Ê xebera jî dike ser çavan. Muşkile Cidan yê xebera dikin gelek in. Hevalê apoçiya dibêjin yani wek ixanetê gotina ixanetê bi me ve dikin û bi Birêz Cedran eger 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 kesekî li dij dernekeve tê wê mane ku bernama me beredayê manawî nîne. Gere hinek kes hebin ku li dij derkevin. De baş ez dest xweşiyê li wan dikim baba. Dest xweşiyê li wan dikim bira hebin bira hebin lê bira bixwe jî ji xwe me jî hedefa me armanca me ew e ku ew pirsên di serê xelqê de pirsên dewkê de di serê xwe de bibin bînin gudarî bikin li gor wî tişta binirxînin bigihîjin encamekî hedefa me yek jê jî ew e û em têne xala xwe dawiyê koçberiya xelkê di van demê hay dawiyê. Taban ez bes hema hema nîv deqa. Belê. Ez dibêjim ez dibêjim a min jî awa her dua jî û ê camêrê li me guhdar jî dikin û ê dinivîsin dij û an jî bi me re hêvîke mezin heye ku ev kongir bi ser bikevê em heme arîkar bin ku çawa bi ser bikevê û çawa tefîl bibe ev encûmen û vegerê weke berê ku dest pê kirî dua demê gurbûn û geşbîna cada kurdî ku pê ve dihat tevî ku zirûf û tiştê dinyayê heme hatine guhertin û bi taybetî jî di va tengayiyên hat halî de tê re milet tê re derbas dibe lê em arîkar bin û dilê me dixwaze ku ev kongir bi ser bikeve û guhertine baş tê de çêbibin û wek dilê beşê mezin ji miletê me bê cada kurdî ye. Belê. Belê gelek spas. Em derbazî xala xwe yê dawiyê dibin ku koçberiya xelqê me ye ku di van demê hay dawiyê de ku bi cenabê. Ced'an bi xwe behs kir di xalekî din de behsa wî kir ku xelq êdî hema li derfetê ye ku derkevin ji herêm ji xaka xwe, ji welatê xwe, ji mala xwe birevin, ji ber birçîbûnê birevin, ji ber tirsê birevin, ji ber zarokê xwe birevin, ji ber jiyana xwe birevin. Êdî her kesekî li gor xwe sebebekî wî heye û dixwaze bireve. Bêguman. Ji Rojavayê Kurdistanê. Mixabin niha wisa bûye lê ez cenabê te di xala borî de behsa wî tiştî bi firetî kir ku xelk çima direve û nimûna jî te da ku xelk zarokê xwe dixwaze parêze, dixwaze zikê xwe têr ke, dixwaze rehet raze lê mixabin eger hebe di vî warî de dîsa Bê ku tekrar be gotinekî cenabê te bigirim. Xwedê ez dibêjim xelk çawa bi deverê xwe ve û bi xaka xwe ve ji xwe wek erka û erkê her kesî ye ku bimêne girêdayî pê ve di bin çi zehmetî û ewa de bê yanî. Lê zehmetî carê xelk çawa tehmûl dike û derbas dike wextê ji xesmê wa bê an jî ji dijminê wa bê. Em bêjin dijmin e û dixwaze me qir bike, dixwaze xaka me vale bike. Bê be a bê minetî ye ew naye. Bes wextê astengî û zehmetî û şikestin û nearamî û berçîbûn û nemana pêtviyê jiyanê ê rojane peyda nabin û heger peyda bibin bi bihakî giran û heger hebe pere nînin li nav lepê xelkê de feqîr zehf in rêja feqîriyê gelekî gelekî bilind bûye di ji heme asta li ser heme asta di herêma Kurdistan herêmê Kurdistana Sûriya tevayî de di herêmê rêveberiya PYD de yanî ew ji alî aramî ve peyda nabe dilrehetî nîne ji alî aborî ve wek te kerem kirî zik berçîne zarok û xwendin xwendin têk çûye û nemaye zarokê di du haristî hege bav û dê hebin li malê her du haristiya zarokekî 12 13 salî dikin heta herê dewreke xwe an cem heval ne xwe leyîstikekê tiştekî an herê dewamekê û vegerê. Harist yanî çavdêriya wî dikin haristiyê dikin bi deqe deqe mutabea wî dikin ji tirsa û ji tirsê kê ciwanê şoreşgêr go wî birevêne. Ne ji tirsê tirka Dirûna Tirkî an jî xeyr. Dirûna Tirkî dijmin e û û rejîma Beşar û xeberatê wa dijmin in û kesê dî Tirkiyê dijmin in ê ku nehez û nexêrxwazê Kurda zehf in ew ne ew ser fekediyê weke min gotî yanî. Lê wextê ji rêveberiyê tên ê ku haristiya min dike ê ku parastina min dike elesas Trimbêla asayîşê wextê cehdê ve derbas bê ji bedêla bibê cihê di rehetiyê li cem xelkê li devê hewşa xwe û devê xaniyê xwe rûniştî bin wa bibînin rabin tazîm selam û tehiyê ji wa re lêxin ditirsihin zarokê xwe diveşêrin ji ber wan ditirsihin ku ji ajotina trimbêlê zêde pêl yekî bikin ya me ya me wilo pêl xelkê kirina bi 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 hişmendîka ecêb tajon û nizam çawa dikin. Ev rengê ku dibê û berçîbûn û ji heme aliya ve dilrehetî nîne li cem xelkê û tiştekî gelekî balkêşa ye. Xelkê me yê ji derve ê ku carê perekin dest wa diketin wek em bêjin ereb bêjin ferq el emlê di neqeba emla ku distênin û û a hindirû de şikestina wê û erzanbûna wê ne perê xwe dişiyandine hindirû ê pê xanîkî xwe dikirî ê pê erdê xwe vedigera ê ku pê trimbêlek dikirî ê ku pê perekine xwe dihilandin li wê derê di ile bixê tiştekî de mezreeke xwe çi bike yanî xem nake yanî dikanekê ew axirî bike. Ew jî rawestaha ji ber aramî li deverê wilo hêdî hêdî diçê li ber çavê xelkê ye. Ew jî nemaye. Îzen ê ji derve jî nema girêdana we û got diçin wellahî îro nêta grûpekî bû îro îro çarşembe ne? Sêşembe efwen. Îro efû efû îro efû îro sêşembe. Çar xwe dexîlî me kirine Êgo elesas gelekî wasta digerin dibêjne mamoste Ebdilbaqî, bêjne mamoste Mîrza ka bêjne yekî bira me rêkê Sûrî û îşekî me heye, textorîke me heye. Yani elmuhim hacetek heye pê herin. Îro pênc ilmê min jî heye iştexilîne ê go bi el gelekî bi rica xwestine ino me rêkin gotiye na wela ka tozekê sebrê bikişêne em nema diçin. Ji dûv vî vî wedayê go niha peyda dibê rewşa go peyda dibê li herêmê me û deverê me yanî. Bi rastî vê rêveberiyê gunehkariya mezin li cem me gunehkariya mezin a rêveberiyê ye. A rêveberiyê a PYD a menzûma PKK ye ku miletê me xistine vê rewşa metirsî û zehmetî de û a ku mehane û hiceta dixine destê dijminê tirka de jî ku vê metirsî û xeterê û bombebaraniyê û ewna jî hemû peyda dikin û saet xweş. Gelek spas birêz Cedan Elî. Wela deqekî me maye mamoste tu tiştek dibêjî ya jî em xatirê xwe dixwazin êdî. Bes hema gotinek tenê ye. Desthilatdarî yanî ne bes mesela eskerî ye, mesela sivîla ye. Divê hûn nan ji war peyda bikin, kareba, avê, hûn li wan xwedî derkevin. Jiyana wan asan bikin. Ya asan bikin vî rengî. Lê belê xortek hey navî Husam Abbas. Dibe hûn hersî hûn hatin hûn êrîşî PKK dikin. Em bêjin sed alavên ragihandinê PKK hene wesfê we didin. Em hatinin em rastiya wa didin xuyakirin. Ew ne zêdetir. Belê. Berê Cedan Elî gelekî spas ji bo cenabê te. Eger hebe gotinek te dawî ye em temam bikin û em ê bernama xwe jî bigirin. Ez destxweşiyê û spasiyê we dikim û serkeftinê ji bo bernamecê we tim dixwazim û zor spas. Berê mamoste cenabê te. Ez ê spasiya hemî kesên ku komentarê xwe nivîsandin û bi navê Peyv TV û Çarpel Medya spasiya we dikim û spasiya kek Cud'an Elî dikim ku bû mêvanê me. Belê ez jî spasê birêz Cedan Elî dikim û spasê mamoste Ebdulbaqî jî dikim û her wiha spasê ew kesên ku eva du saet e gudariya me dikin û her wiha şîrovê xwe jî dikin, têbiniyê xwe jî dinivîsînin, mala wan ava her hebin û spasê hevalê xwe yê li pişt perdê ya jî Mamoste Mêhdî. Mêhdî ya jî hevalên din ê re jî dikim û birêz Temaşevanên Çarpel Medya û Peyv TV'yê îro jî bername me li vir qediya. Heta 14 roj 15 rojên din bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we. Zor spas bo bênferahiya kak Mêrza û bi vê bi vê singa fera bi me re kir yanî. Em tehmûl kirin. Gelek memnûn.